Evar baş, geli tamaşavanın heja, binerin aziz, tamaşavanın TRT Kurdiye her oha binerin bernameye efsuni. Bernameye ka dine em ligel hevdune, ve bername da me bahsa efsunin meji u akıl bikin. Bi taybeti komer bahsa meji bike gelek mijar dikevin nave. Gelo tekiliya vek bejin aşku meji o kalpe heye gelo. کسی کو به وقت بهش جیکی حزب که دمیجی وی کسی دا وی شخصیت دا یعنی ایل همبری وی گلو وقت بهش گوهرتن چوات چه دبن تکلیه خونان تکلیه خوی و هر وها یا میجی هیا گلو فرقیتک دنا برا میجی و عقل دا هیا یان تشتکی دنه هیا در باره وی کی دا کو میجی مروا و گرشکا مروا حشک وقت بهشن هر دو اندامه کی مروانه لی چوا چه دبه کو میجی فکر دردخه هوله تفکر دردخه هوله پیشروجی و حساب دردخه هوله فرقیتک چیه گلو اف چوا دخبته ایرا می بحثا میجی بکن بگمان می بحثا مجارن دنیجی بکن کو یک جوان مجار اوه کو تیگوتن کسی که میجی خوش صدی 6 هفته بده خبتان دنی و سرویه که بشخوله گلو تکاره دورتی با هنک وقت بجن آموران ام بجن قلم تکاره بخوار بکه وقت بجن بذهنا خواه بعقل خواه تشكي وصام ممكنه نه ممكنه يرو من بحثا وقت بجن سرن و افسونن ميجي و عقل ما بكن طبعا اللي قال دم ميفان هجا بيشك واز ميفان خوب دم ناسينه لساريا فيسبوك و تويتر وتكرم مساج خو بشينن لساريا افسوني TRT كرديه او کسی که فیسبوک و توییتر بکار ناینن آنجوارا زحمت ده و ایواره کی خوب کنه فیسبوک و توییتره لسر خطا ما واتساپ جی و دکارم مساج خو بشینن امجل و داره هر واز نه برنامه داشی مساج و بخوینم جاز میوان خوب دم ناسینه ایرو دم میوان من هنه میوان میکمی کوچ دیاربکر لسر و مسئله وقت بجیم بیولوژی و ژنتیکی گله که خبتیه دوچند دکتر هیلمی اسیرو میوان منه خیرات یجای من سرچاوا باش قوت به و دشترازی به یجای من سرچرازی تقاسم مالتا و تابی دما کو مره باسا میجی بکه دما کو مره باسا وقت بجن انسان بکه tabi biyoloji, genetik و felsefe و gelek mijardı kevin وقت disiplineriye de ve meri beguman ve mesela mecid ve meri gelek cure mevdine berxo meri binirxine malata avabe yine me bahsa mijaraka hoş bıkın mal baş heyvi dikim yem helek zalal bıkın ve mesele imkanime de çıkas ku em bukarbın jitamaşavan anra henek tiştabin zaman evişmere vazife ki baş be em tuazın insaneme xunas bikin, dora xunas bikin, jiyana xunas bikin, rastiya xuşi haydar bin, ev haydari bifehmi ve akıl o mecidi be. Saat hoş eceyim. Beli. Valla tamam, ben sohbeti ka germ bikin diyar ev saate girişe kapsa hoş kir. Disa serçava seslerati. İlmi hocam. Mevane kim dici heye evji Diyarbakır'te tamaşavanın heja, doçent doktor Abdullah Atlı و بخواب پسیکیاتره هجام چی بخیراتی سرچاوان آخره دامه کمشتر عزیمه tabi hecam demo ko mer basa meji o akıl dike ya ras az meji o akıl yani nizam az tevlih hevdut khim az bawarım tamaşavani meji tevlih hevdut khim yani meji akıl zeka zihin avana ten çima eme vak beji nave da vekin le meji me goşte o am tkarim beji ko انرژی مروانی هر زده جی میجید دخ و خرج دکه. بله. و وقت بیشتر جیکیب چوچیک جی دکره کو مرو اندام خود نیره. چه چه دبکو از پیشت خوازم وی که مرخت کم. چه دبکو تشتکی گوشته لی فکری درد خه، حسکرنی درد خه، حسابات درد خه، پیشروجی درد خه، هر تشتی تاین دکه. چه دبه افیک؟ بله. Na ve mervciye tanıma meji evcarip ki yani. Na meji demek ki emde fikir emde ben belki meji jorten Cani insan demek ki emtin berçave xwe cani medal kudere çiçedbe tev jehevudu haydare. Yani jor hatta seri tiliya piya tev jehevudu haydare. Meji بسر خود تنه
بهبونا خوتنه معنی کی وی تنه yani insan ki mecburi hunder kandisa jiyanavi devam edike. Bele. La böyle insan ki mecburi ku tekliavi doğru berhom bubran mecburi tecennabe. Kompütüre ki demakotu henek tiştali barne ki nabavi de çıkaz programı cüda hebben, mazın hebben, mana ki vi tünne. Yani eva minake ki sıvike la böyle emkarım ve havayı bin zaman. Mecida tüm ekuş dervete yek. Dudu meji tüttüşteki bir hati kabul nake. Gerek kedavi navda hebe. Zahmete ki bibine ev zahmet meji de xebtandın. Meji hatta ne xebte nikaret iştekiş derverake. Yani bu ki meji bixebte. Divê meriv wek bêjin tecrübe û Astengi gerekçe be. yani divê Be astengi ne mümküne. ha yani ji bu ku zêdetir bixebte. Bele. Jbo xebata meji yani tüşteki mesela misal ez minakeki diye bidim. Zariyeki hat dünya şunda tekliyavi doğru ver böbran. Ben biraz sarmane gire germne ve tine ve virçine ve canevi ne işe yani ji doğru ber jiyanavi doğru tişteku evtet adici jve derevre tişteki raneke tişteki vi beşine. Bele. Raneke tücari tişteki nagice mejiyevi. Hissiyata vi çenabe. Meceki valat sekine. Yani emde ben ser fizyoloji tenet sekine ev fizyoloji siz hipofizeye hipofiz çı fonksiyonu heve ve naveri de dereti. Bele. Tişteki mecid ev nabe. Bele. Ez tişteki pırsıv gibi ve mesela bebek te dünyayı ev lapık tıkın destevi. Lapık tıkın Hani destevi. napruka ne daxwe. Evet. Bira destevi embejin dereki neke ve necmi de germli neke ve pi hem jbo deste hem jbo pi lapık tıkın. Ev tekiliya ve zari o dünyayı kutke. Bira ev dest ev pi sarma bizan ve germ bizan ve embejin kevire bizan ve derziye bizan ve yani demak jwe dere tişt ke tondrecan mejivi kabul dike. Bele. Ez hejem Eme hi vana vekin. ya Enek rast tişti cüzdane vana. ya rast mutgobeke ji bu napruka yani mesela dedi bebek ev- ev refleksiyon ev Ev keçiz. bu niyeti bikartini laveli bin nezaniye xe nizane yani ev dübese damaçı ev zaru tekliyavi dünyayı kuttu be. Bele. Abdullah hocam ez warem ser wek bêjin gotine bidim te Kerem. wek bêjin vê turê da ew vê tureyekê min da ez ê hinek pirsa min dê em ez zêdetir dixwazim em sohbet bikin em li gel hevdû min destpêkê de ji Hilmî Xoca pirsî yani ev heqeten divê em wek bêjin navekî li mêjî û aqil jî bikin îllekî divê em bikin lê wek Hilmî Xoca got heta ku astengî dernekevin pêşiya meriva mêjiyê meriva wek bêjin naxebte ez vê meselê weka wekê dibînim mesela meriv diçe îşê xwe ya ji meriv çê karûbarê xwe her tim de heman rêda meriv biçe ya ji meriv em bêjin meriv bi erebaya xwe biçe her tişt normal şeveqê radibî saet 8 radibî ya jî niha radibî tê herî îşê xwe tê ereba xwe swar bî tê heta ku ereba te xirab bibe şeveqê wê hêngê stratejî û ew dikevin derdorê hinek fikir dikevin ez çawa bikim ha otobüs wek bêje vê da derbas be nabe وين ميجي مرات تخبطن تمام فيك سرچاوا ليه فوزن فيك زلال بكن ميجي مرات شو تخبطه يعني تفرقيتا ام دبينن فرقيتا وقت بيجي گرچكا حش يا جام بيجي نبات كدن يا جام بيجي گرچكا مروا تيكليه وقت بيجي ميجي نزيكي هفدونه اري وظيفه يا بنا جدا ليك تشتكي كو بربچاف درت خولي ادني تشتي ام نابينن حس کرنے درت خولي پیش روزی درت خولي حساب درت چوه اف مرف چو بلیف بکه میجی و عاقل Yani فرقیتی nivîskar yaz kirbû her mirov ke wek ewrenkeye veya jî tiştê en nokta dixe ser mejî. Mejî milyarek nöron heye û her nöronok em divên dendrit wek qablo bifikir. Trafok heye şwê trafo qablo derdikeve û derin mala û elentrîk dide mala malronî dibe wek weya jî her nöronok xwe belkî 20 belkî 30 belkî 50 xaniya ronî dike. Yani hem ceylanê hem jî kimyasal بله
tişta dike karê xwe bî havî dike bî havî milyarek nöron heye mesela optik sinir ji bo dîtinê em divên optik sinir wê hat milyonek tiştek wek nokeyê milyonek sinir tê de ye û wê milyonek sinir dere me jî lob hene pêşî frontal lob dawî occipital lob kêleka temporal lob bir de parietal lob optik sinir dîtinê dere occipital lob lob em divên lob belê dere li wir cê xwe digire û xêra wê em dünyayê divînin wek veya ez divêm çi û ev organê tiqal dike wek ciğerê sor spî gurçik ya rêvî em bêjin qelb jî mesela Qalb. Vana giş kontrola ve aslında mecî değil. Ama şoğlandına mecî jî van organa giş lazım. Kontrol desteği mesela kavramı ki hiyerarşi. Askeriye jî teyide hiyerarşi. belê Asker tune komutan evi çi bike? Tişkî bike. Vek vî avî mecî aslında komutanı. Ama kalp xûnê pompa neke rêvî xwarina absorpsiyon dibin xwarina nestîn û nexwe xûnê û dalaq xûnê çêneke eritrosit wan qaraciyêr fonksiyonê xwe çêneke vê çavîşa mecî jî kar nake ama vana gişî jî esker görevê xwe dike bi xêra van askerana jî mecî jî wan askerana gişa yönetmiş dike serserê wan yani en serî wî avî tişteyê divê qalb mecî veya her du jî wek nennik û dest heta ji wêya zêdetir tekliyan hevdû wê qalb xûnê navê mecî naşixule mecî organek pir hesas kilo 400 gram 500 gram ortalama ama xûna yani normal mirovek çend kilo 7 kilo 7 kilo mecî kilo nîvek mecî ama xûna vücut 25 der mecî normalde gerek hefteyê yek kere ama 25 û 5 dakika hatta 2 dakika bêxûn bimîne hipoksi dikevî hipoksi xesar bîne û cana wan xesar ve nagere jî gelek derba qas organik mühim û hassas e yani 2 dakika qalb îşê xwe nevîne mecî naşixule mecî neşixule qalb naşixule hêjê min ha mesela te bahsa wek evet özellikle ez veya giredim nöron heye ya milyarek nöron 100 milyar nöron 100 milyar nöron wana jî herkî qabilê wan bifikir û evrenî bifikir hani em divê ya evren sonsuz sonavê tu ne wek veya mecî jî sonavê tu ne her insanî jî teyî belê mesela 100 milyar nöron yani ev wek bêjin hejmareka ji herkesî re derbas e mesela em bêjin yekî ku serî mezin be ya jî yekê em bêjin bi awê saysalê pir baştir be ya jî em bêjin mesela em ji ber ku hûn doçent mesela ez ne doçentim yani wek bêjin tîtreka min e ya em bêjin zanistî tune yani nöronê wew insanê normal ya jî em bêjin em dikarin em bahsa Einstein jî li vê derê bikin yani nöronên Einstein qezêretir bûn ya jî kiloyên meciyê Einstein zêdetir bû li gorê insana ez barim kêmtir bû jiyê Einstein yani ev wek bêjin vê meseleya nörona em bêjin hejmara wan sayîya wan bikêre çi tê ji bo insana nöron şoğlandığın zeka en pir hoca bölmeyi genetik yapılanma genetik şekillenmişti bu maşxay nivêjî xwendin şoğlandin spor hareket yani vana giş tiştê em dixwin vana giş mecî gelişma ve zêdetirdik yani ama tiştê em hîn genetik e belê cana şimdi hoş tê ceme ya divê hoca tu divê genetik min vas ketim depresyonê sula alamet depresyon tune ve çaxê jî epigenetik dikev devrê epigenetik çi ye sulalet yani ser te kal û pîrê te ne nexweş e ama tu mesela tu cigarê vedixwe tu alkolê vedixwe tu esrarê vedixwe tu xwarinê dengesî besleme dibe ya xwarinik ne baş tu vücudê xwe
تیر دکه و چه دبه وانا وجودت خراب دکه خطا وجود خراب و اف دنا یا پیا دنا جی خراب دبه یعنی تو گنی خو خراب دکه بله کالو پیرتا نه نخوشه اما تو نخوشی الخو پیدا دکه و وانا artık derbasi zarokete jidbe mesela cigara ve xwarin akadal sare Türkiye belak mezine çünkü هجدوی سایک جغاری وقت خو زلام سدی شست بیرکا سدی چلوجی پر مزنه و یا جی دنا حساری دکی یعنی دنای انسان خراب دکی و چه زاروکه تجی زودتر دست جغاری دکی یعنی تسیه یعنی تشکی تو وجوده خراب دکی وقت تو خواست زاروک چه و تو زاروک ایش چه دکی اوج مسئولیت و بالک و یا ورد از بفهم تشته معلم ما بود گو امپر کی جان نخوشی امپر بیوین گرک امپر ام ویا بشتغلن تمام zarara eroine belki cigare bir zeydetir a kokaine a esrar cigare bir zeydetir ama emper mrove me cigare var cigare veya tespit bu yani dana xaradiki ve dana xarabu dervasi zaro kajidibe vak veya meji jiwari yani mesela çıkarak şandın nöronun ya embejin nöron jî xerab dike wan jî xerab tesîra wê jî serê et dixwazim vê naberê tiştekî pêvegirê edim carek şandin di jiyana insana da du tiştê mezin sedemê giran li insana diqewimîne yek pîreka ku bibe xwedî zaro dema ku em bêjin canê wî de bebik diwelî de bebik rehmê de çê nabe jor de çê dibe yani peşi wê derê dest pê dike piştra tê xwarê şexsê ku cigare dikişînin ew bebik wexta tê xwarê wê derê nasekine dere ev yek eva noktekî pir mihîm e pir însan jin û mêr cigarekêş ew cigarekêşiya wan dibe sedema ku nebin xwedî zaro eva noktekî pir mihîm e dibe sedema em bêjin bizrê mêrik tovê wî spermê wî hijmara wî dadkeve morfolojiyê wî şiklê wî xira dibe eva ve ji genetik derbas dibe dibe sedema infertilîtê pîreka da hêkê wî em bêjin ji qewet dadkeve hêkê wî xweş naxebite yani eva yek noktekî dî jî ku zilam dikişîne zilamê ku cigarê dikişîne ku bibe xwedî zar û pênc nesil ew zirarê wî dere tegoya epigenetik ew bi sîstema epigenetikê bi tovê xwe bizrê xwe pênc nesil wê zirarê xwe dişeyîne û ez bi kurtayî vîya dibêm tu însanekî heqê wî tune ku pênc nesil pêşiya xwe zirarê ji wan re werasêtekî xirab bihêle yani vîna mesela tespîta wî çawa tê kirine mîrena em dibên mîrena bi wê havayê derbasê bizra dibe spermê dibe ku derbasê spermê bû ew hêdî pênc nesil xwe dajo hêjêm aslında ev jî evana ispatın ji ber wê kem dibe aslında ev jî mijareke ecêbe ji ber ku mesela tedê însan çawa bi zanebûn zirarê bide xwe mesela evê ne zanebûnek agahiyek e yani agahiyeka zanistiye li ber me ye însan vê zirara wê zane ew ê neslî wî bike zarokî bike neviyî bike nevet çirka bike pênc nesil lê dîsa jî dikeşe yani mê jî zane însan jî dizane lê dîsa nikare em bêjin ber îradeya xwe bigire tabi ev jî mijarek ez bawerim belkî em ser vê meselê bas bikin ez ê fotoğrafekî nîşan bidim bira hinek temaşevan jî ew bikevin Mustafa abi fotoğrafê me heye fotoğrafê yekemîn foto 1 dikarî foto 1'ê em dikarin wî ser ekranê fotoğrafek heye temaşevan jî ha evî fotoğrafya niha divir da ez dixwazim kesên ku nihale me temaşe dikin bira vî fotoğrafê baş binêrin kîja reşe kîja yani kîja zêdetir gewrekî girtiye kîja gewrekî vekiriye yek an dido li ser ya Facebookê Twitterê WhatsAppê hûn dikarin mesaj bişînin ev tiştekî heqeten balkêş e yani ji ber ku divê meselê de zan em bêjin cewabay em bêjin nebêjin cara yekemî milêrên te ya rast min fam nekir cewab ku hûn zû bibin me jî naxebite ev jî balkêş e li ser ya WhatsAppê benda mesajê we me ya jî li ser etiketa me mêjî û aqil û dikarin mesajê xwe bişînin ez jî li vê derezê bêguman mesajê we zê bixwînim ser ya Facebookê jî mesajê we têne berdestê me mamosta mesaj hatin jî kapsa ez hinek mesaja bixwînim
گوتیه که کو یه رش یکمینه یعنی یه گرتیه یکمینه از باورم هر کس وصا بجه لوردا ایزیونه که یعنی بجن او فوتوغرافین کو وینه مهانی سرکنه و دستی خو تخن ناوی هر دوجی عینی نه هر دوجی عینی خویات کن اف تکنیکه که کو وقت بجن زمین و وقت بجن روناهی فلان بوان مصطفی فوتوغراف امسات کارو وین سرکرانه دیسا فوتو بیرم کارو وین سرکرانه یا جد چرچوی داشت کاری بینی سرکرانه او متکارن تلیا خو تخن ناوی برا ناوی دا ولا گرتنه و چیزگیه دا کومر داتینه و در جا زلال دبه yani اکتبه her du vaka hevdune. Aslında fotoreseptör yani çat fotoreseptöre reseptöre ditine magoya her tişt mecit ev sinire optik sinir sinyala dişini meji bütüncül yani ekranı gışı dinleri hotal ekranı gışı dinleri ne sadece bir cisma dinleri bünyavi dinleri hotal bünyavi dinleri şaştı be. Yani bünyavi dedi bünya zeminavan farklı ya. ve çağatı dve kayna aynı tişti. Beli. Vakta ko testi xotadığı orta özellikle belli dibe aynı tişti. Rengi van aynı farklı. Yalnız eje. Yani vak illüzyon eji orayı. Mesela emdven şema. Yani tüçü jiyana xot tüçü yaşamış mı? Tüçü hatı bir seret avana gış paket dibe mecit paketlenmişti. Bak klasörük bir mezin bir fikir doğama vedki dosya dert şema. Mesela zlam ki ben şefke digeri o peşiyayı mar derketi mar vitirsan diye devle kriye. Biz zlama veya bir zarukti çe veya kolay bir nak. Biz hep şef mecbur dimin dert kevder ve amdven. Drede perçak kırışık bedite. Dve kayb mare. Amdven illüzyon. Yani bak bir abi veya aslında mecib veya kırışık vin ama tu dve kayb mare. Beli. Yani hem tişte tu dvine hem de ekran gışı vi cismatane tu bıkre yani vi kahverengi xwedê zane binyavê kahverengî joravê spiya veya kafe mejî yanıltmıştık. Beli. Ez vir de tişek dixwazim lê. Veya tişkî baş hêjê niha mesela emana dizanin mesela yani ye serî o ye binî her du wek hevdûne lê em kir û nakin dîsa ji çavê me yani mejî mejmara dibêje na ê serî reştir e dibêje yani em vê yekê jî dizanin lê em nikarin xwe li ber vê yekê jî bigirin. Naha bi kurtê em karim vê hawayê bînizmê aynı tişt li kîja şertê derketî qarşiyê me gora wî manakî wî çê dibe. Yani em bêjin di vê stüdyoda tiştekî li me biqewime li derve biqewime derekî cuda biqewime mejiyê me de ew fêm ne wekeve. Belê. Ewa jî ê ku we nîşan da ew rismê ku we nîşan da jî jêr û jorê wî bingehê wî pişt wî ji hev cuda ye. Aynı tişt aynı şerta da wekev xwane dike. Şertê wî tu bigewrînî ew wek êberê xwane nake ji ber wê yekê jiyanê da zî wê hewa ye. Yani her insan aynı tişt nabîne. Wexta li tiştekî dinêre rengê wî cuda ye em bêjin tiştê ku ji wî hîs dike yani em bêjin ji dandiyê wî nermaya wî ya jî germaya wî sarbûna wî her insan wê hawayê wekev nabîne ew yek noqtekî dinê em bêjin hissiyatê ku em ji derve digirin tu şexsekî wek şexsê dî nagire. Mesela bînekî tu didî kesê yek dibe ev bînekî pir xweş e o bînekî pir ewa cuda ye ê dî divê nam bîn negirt. Halbuki poza wî dixebite yani pozê da tiştê ku bînê di radikin bicîne. Kêmasiya wî tune labelê her şexs ji êdî cuda ye. Aynı renk bidin ber insana her yek ve havakî dinê wî mana lê dike. Yani em li gor tecrübeyên xwe em tişta dizanin. Her insan cuda ye. Vê baş em qebûl bikin wê hawayê qebûl bikin tu insanekî wek êdî fêm nake. Her yek gora şertê xwe ew şertê wî çi ne ji piçûkî ve hê natiye dunyayê zikê diya xwe da tiştê ku lê tesîr bûne
مجیوی دا ام بیجن reaksiyonu ku çi bune ku ji bo fehmê em bêjin mejî da cî girtiye mesela tiştekî misal tiştekî sar xwar tiştekî germ xwar derzî tiliyê wî da çû eva mejî da cî dikire ev zanyarî çawa çêdibe her insan aynı şarta da nayê şertê wî cuda ye وچخه ام هجا ام الفدر ام في مثلا yani hinek وقت fere ve em daha zêde vê dikir هجا من او وقت ما هبه belê تباسا وقت بيجن ولداندن يكر يعني تقول هركز jwê derê dest pêr هركز فرقيتها كوي تقول جداه يعني بله. مثلا دبكو افيتش هياكو ازلد نرم صورتيا وي belê بكي جبو تيج بكي جبو عبد الله خوجه بكي جدا تربه belê افينا تجربين ما يعني زانبونا ما يك جي تقول جي زاروكتيفا تبيكي genetika wî de eva heye genetika wî de eva heye em nikarin bibin mesela tu wek min bibîne tu wek xwe dibînî ez wek xwe dibînim استدم چي از في mamostayê me wek xwe dibîne وان Dedim ki تشت ya. genel ha mesela tulşinayı bunları herkes akli van bahr tebira van. Yani herkes de istediği not. Tanik tişt orayı yani genel ama bak Mustago her tişt her insanı farklı. Evci dise genetik u jiyanavi hati hatta ve sale çi diti için editi veya يعني مسخ تمر باسا جينيتيك بكي ام بيجن ضاف قال دي يا ام بيجن بير ادني تفت كيفني يعني زاروكتيفا هي ناتي الدنيا يفان قودا لسر ميجي انسان قين حتى na نفسه genetik hinek dixwazim Herif ço ev- wê derê vekim بله dema ku gen derbasê şexsekî bibin ji nû ve tev ew nivîsê wan pûç dibe ê berê piranî pûç dibe yani tev sadîsat pûç nabe pûç dibe ji nû ve ji bo wê şexsî tê çêkirin ew gavadî me goya wexta zar û diwelê de nava rehmê da ne jor da diwelê de wê naberê heta digîje rehmê û wê derê bicî dibe wê naberê de ew tev dihele tiştekî namîne wê derê بله ku nava rehmê de cî girt şûn da hêdî gora wê şexsî hinek tişt çêdibin niha genetik di vê warê da mihêm e hinek tiştene tu nikarî xira bikî ew çi be wê xwe nîşan dide labelê hinek jî hene şexs bi şexs digewire misalen li şerê cîhanê duyem Alman li Hollandayê tu zadekî wan nahêlin tu tiştekî mala wan da nahêlin bi sed hezara însan ji birçîbûniyê dimirin Hollandê neviyê wan tev qelewin sedem çi ye bafkalê wan ku wê birçîbûnî diye ew epigenetik mekanîzmê wan ketiye navber zariyê pişt wan ji bo ku wê em bêjin astengiyê nekşînin çi dixwe wî dixe canê wî wek rom wî dixe halekî qelew ji bo tedbîrê ewa tev tiştê ku dijî dar heywan însan her tişte aynî ye yani hinek tişt hene hê nû em jê hayî darin بله ev epigenetik jî ket ew ê mesela nexweşê psikiyatrî piranî ê ku tên klînîkê piranî sedema wî ji berê ve hinek tiştene tesîr li ser wan çêbiye ji xwarin û vexwarina da dê û bavê wan bavkalê wan jî aynî ji wê derê tê yani em dibin en hindik sê nesil ji berê ve gerek em dest pêkin tiştekî rast avakirinê de yani dê mesela misalkî dibêjim dê dema ku şekir nexwe şîranî nexwe zarî wî da nexweşiya hestiya û dirana çê nabe tiştekî yani eva tiştekî balkê şey însanê me gerek wan tişte hê jê haydar bin mesela şekir jiyana me de tiştekî ne şert e hînbûn e çawa yekîne carê dibe alkolê dibe tiştê dî dibe şekir jî hînbûn e ji me re ne lazim e em dixwazin vana bi însanê xwe bidin fêmkirin hêdî ji ana şûn de bir haya wan ji van tişte hebe هجام تقول شكر جبو جيانا انسان ne lazım naxê mesela meji bir şekir jina ew نخبته sistema nava xwe de ew wan tişte çê dike yani ê ku ji derve em radikin ew ji me re ne lazim e
Sadî yeke. Mesela canê me de ciyê ku şekir dikire sadî giraniye me de sadî yeke. Belê. Ev sadî yek xwarinê de jî em sadî yek bigirin. Nabe seda mezrarê. La belê em berî qazarê xwe cêbê wan em bêjin çentkê wan tije şekir, şîranê, çikolata dikin û em dibên bi mejiyê wan bixebite naxir. Tiştê ku em zanin wisa ye. Yani evê meselê شکر گلوکوز یعنی نه شکر تنی من دستیم هرش ناف خواهر نجید dijnav xwarin jî. Rahatke. Em ve xwarin. veya vek mamusta gost tişkite ximser mesela naxoş kmeyi gran şizofren. Şizofren jit etiyoloji yani sebebi ve araştırmışken işte hani tıp ser teoriya iyi. Nel ser kanun yani kanun tutuşki tespit dike veya %100 vareyi, sedisat vareyi dve. Tıbbiyet veya pırandık. Ancak iltihap mikroba hem tespit dikin hem de veya sedisat sebebi ve ev mikrobu. Ama tüleyden mikroba jit mesela ve mikroba dike ve canime min naxoş dike ve canete te naxoş nak yani. Tıbbiyet sedisat tuna. Yani yek ve sedisat vareyi veya nerastı. Şizofren jit mesela sebeba ve işte en mühim genetik. Hatta ve sedi hafte sorumlu genetik. Ama tu vek doreji işte doreji riske zededik. Mesela ve zaroke zıftan içe buyu riska şizofreni pe zedetir. Ve hatta de diyavi yani Teori ne nasıl hocam? Vana teori tabi geç teori ama riske zededik. Hamilelik zor derbas kırbı dayikavi şizofren zeyde doğuma ve zor çebe zahmet çebe zeyde Zahmet de çiman yani zor doğum değil mi ya? Yani mesela xota çebu zor çebu ne gebeli en çebun doğum ne zor şeydi. Yani neş qalawbun ya jan bej şeşmeyi haftmeyi were. Nasıl? Ne var yani zor tıbbet yani xota çedi zahmet çedi yani taşkale çedi o dve mesela daykavi CMV enfeksiyon viral enfeksiyon naxoşi virüsü CMV naxoşi pe hebe zarok şizofreni riskavi zede dibe. Yani mejiji var yani genetik işte emper şekillenme ve genetik ama işte derbasçı dike per naxoşi çedik. Mesela kızamı xey naxoşi soruk cana sekel lawdmine dibe SSP jidxu 18 sali derti. Bir avit mesela ruh pişti yani dibe ya çarro derbasık ruh dike cani zaroktun dur zike dayk. Beli. Em dibe kay veya yani xota zarok zik debi malzar debi em dibe kay tiştik pasif yani dur tişki nak zarok ama var mezun dibe xwa. Halbuki ne var yedi vurji meji düşgülü. Veya çağ mera delilik ve çağayı mesela xota mera meji pe gerek tişki en mühim mera xavi pe xav. Yani xav jbon meji pirbaşı bon can ji pirbaşı. Xavi du evreyi nan rem xawa grane rem ji xawa sibik. Yalnız xawa sibik per xavna ji divine. Almandın jî zêde dibilvur. Almandın hatta beri medresat fakîd seydeyan belki ana jî warê mi? Mamoste me digo berî rakevin jî derza xwe tekrar bikin werê rakevin divê. Çünkü divê xawa xwe jî tê tekrar bike almandina te wê zêde bibe. Yani wek vî havî xwetan normal zilam ki erişkin mezin xawa giran zêde ye. Çünkü laşê wî jî mezin bûye hava gran dinlenmiş gibi. Almandına ve her dere kemdi bir insan. Amir dere Almandına lazım buna Almandın kemdi be. Ama zarok de zike dayket 24 saatat 18 saat 20 saat xavi dermast. U gellik ve hava gellik sürave remed dermast. Yani remed diven çenek yazar ve Almandına. Ma tişta dalime. Vakti çağ bemeş, çağ jiyana xwe devam bike, ev çağ bikirî. Bana giş Almandın ki, refleks ama oraya xweber nayê ki, ev jî Almandın ki.
Mesela cana meji Behin dibe. cana meji felç dibe refleksi hunda dibe. Mesela bejin diyeka mesela ben bejin Bir havid xota zad malzar zarok mezin dibe ihtiyaca ve khune yani kalbe ve hendik de şu khuna daik derre. Dwi havid yani daik tek ev depresyon zarok ji stres hissettik. Daik psikolojiye ne baş be. Mesela ka nav psikiyatrinem veya de peyven em de mesela daik naxoş em ilaç bidine nedine. Hediye em kaymışı vi ali değil mi? Em de em ilacı bidine. Zarara ilacı zarok, zarara stresaj daik zarok kemtirendi. yani stres Stres Mejiye- naxoşi psikoloji beter zarar. zedetir. Ev jî çamayı veya jî em divê ya me jî zarok me jî heye vê me jî jî tişta dielime ama çi dielime mesela te jî bîstî xwe zarok bunu çê dibin hinek ülka davê nav avê heta avê dilîze nafetise wek veya jî elmandinî veya jî zikê ca xwe dielime veya O Rus mesela boyuna zaru de nav aveda ev sistem juan Ew derket. sistem jî yani nafetise lawk nav avê tan suda doğum dibe ya ve rahattir veya giş elmandin ki veya giş em pir me jî çê dibe wî avî me jî yani zikê dayîk dest şoğlandinê dike şoğlandina heta mirinê dawam dike elmandin jî heta mirinê dawam Belê. dike mesela hinek dîsa ez ser şizofrenî örnek bidim mesela teorik dibe ki ev nöro gelişimsel çawa ve veyat me jî teye ama belirtî derketin 18 salî 20 salî 18 salî dibe savaç me jî tebe veya savaç 20 salî dertê ve nöronavên gelişima xwe tamam nekiriye xweta nöron mezin dibe mezinbûnê belirtiyê nexweşiyê jî lê peyda dibe yani wê nexweşiya tê teye ama nöron gelişma xwe tamam dike işte otizm, şizofren, bipolar ve nexweşî psikiyatrî giranê vana wê çaxê dertî. Bele. Ecem ez teşekkür ederim. Vakit serve gotine leze dekim. Na Abdullah Hocako yani jweledandine zahmet sermeji insana mirova ye jembejin zarukan tesir dike. Me basa vak bejin düküvete da avê da ku dohum jî kir ku Avrupayê ez vorim zêtir jî vê yekê dikir Türkiye jî hîdî Em pir orus van tişta bikartînin. Urus dike Bele bele. Ev sistema wan e la belê ev welatê Avrupî devletê Avrupî sistema wan da jî em bêjin jinekoloğê wan hinek derat ev disiplînê wan heye bikartînin. Zaru dema ku avê de tê dunyayê ev em bêjin ev fizyolojiya wî û êdê ji halê normal daha baştır dibe. Eca sezeryan ku em denin serê ji ber ku mesela hinek sezeryan jî ew dibe. Mesela Em bejin aqilê sezeryan wek bejin aqilê doğma normal o ya da avê da. Avê. Kam bana hinek vekir. O hinek kavmi biyanî hene mesela pîrekê wan zaru tînin dünyayê tucarî ew o zaru eş nabînin. Ew jî heye. Wow. Kavmi biyanî em ji wan re dibên vana wehşî ne la belê denek sistema da ji medeniyetê pir pêşin. Hayvana da çedbe. İnsana da çedbe. Bele. Bu belki de o kadar de hayvana da çedbe mesela. Niha ev tiştê ku te goye dixwazim bînim ziman sezeryan wek rihet xwanê dike la belê bûyîna zaru em bêjin sistemekî fizyolojîk e. Ev divê sistemê da zaru dema ku em dibin belkî tengasî lê çêdibe dê hinek tişt li wî giran tên ew esasê wî ew hinek fizyolojî sistemê wî şiyar dibin dixebitin. Em bêjin hormonê wî endokrin sistema wî dixebitin. Ji ber wê yekê bûyîna zaru normal tim ji sezeryanê baştir. Hem ji bo zaru hem ji bo dê. Ew yek. Duyem zarî ku sezeryan tê dunyayê û normal tê dunyayê ê ku sezeryan tê dunyayê ji diya xwe bakteriya ranake. Bakterî dema ku normalî be Baş û nebaşî. bakterî xezina herî mezin jiyanê da ku hat dunyayê şûn da xezina herî mezin jiyanê da bakteriyê ku ji diya xwe radike. Ev normal wexta bê dunyayê. Mesela li Amerîkê
جسد پیرکا سه پیرک سزریان تین دنیای ل اروپا سه و پنج تینن ل ترکیه 1909 تبیرامل باتمانه باجار باتمانه چه پیرک چو جینکولوگ صدیوان سزریان هانی دنیای نها نوبره ترکیه 65 yani pireke kutlaran jinekolog جسدوان 65 سزریان تینه و هوای زاریخ تینه دنیای او سزریان دما کتی باکتری جدیا خورا ناکه باکتری دورو بر حتی جانوی دا سیستم وی آوات که بدلکی گران لیچه به او یک نقطه که دیجی اتخوازم بینم زمین چقاس امکان دا به لمال زارو هانین baştırı. Çıma zarı vakta kul mal te dünyayı bakteri flora mal batı ratke. Asas hazina ve mazın eve. Nakhoşhane de vakta ve dünyayı ku indikasyonu ki mecburi tünne. Yani bir bebe ev zarı gerekli nakhoşhane ve dünyayı ev şart ki eve tünne ve zarı hıvra muhakkak mal binin dünyayı. Tabii beri mesela tevcil manat ne dünyaya mesela. Ez khwazım hicmareki bidim. Mesela ekol nakhoşhane zarı hanine dünyayı empır kem çağırın. Sese zarune, yek düdü se zarune, empır çağırın. Labeli ekol mal zarutine 8, 10, 12 hatta 20 ezanım. Yani malbatek en astıkım 20 pirekeki bir zarruhaniye. Mece jinekologa me pırskır kolma 24 diye. Yani pirekeki 24 zarruhaniye. Yani şart-ı mali ki mecburiyeti ki tünne jibo ani nazar ve heri başı. Em hatin ser avi. Av ev reaksiyona ve asası fizyoloji çi ez nizanım. La böyle orsa ve kış fikriye ozari kuvve deretten em bejin ji avera hüneri van peş daye mejivan daha hoş tıkabite evajı çi ez nizanım. Yani mejivan hoş tıkabite mana ve yani ligore insanın dini em bejin farkiyetek heye. Farkiyetek berbiçan heye. Bele. Ev teoriye ka diyam jî heye. Swazim ve ekiz me basa şekir kir. Diyam em nizike sab 10-15 sal nabera wek bejin em mala apê em bihevdura em jiyan. Mala apê wana her sibe her şevaqê helavet xwar. Şîranî. Me jî zeytun bu, panîr bu, wek bejin firengî û me xwe lêt kir. Yani tiştê xwe jî li mala me zêtir bûn. Diyam digo sedema ku te bûn sözelcî ji ber ku te bi xwe dixwar ew jî tevvek bûn sayîsal ji ber ku ew jî şîraniyê xwarin. Me basa wek bêje şîraniyê kir yani şîranî ji bo me jê merva mihîm û girîng e lê şîranî ji amûrên dijî, ji xwarinên dijî, ji xurekên dijî ez karavana bigire. Ve navere tuhazım tiştekî dinizî bînim ziman dibe ku bir vakim mesela xweya niha berê Xweya karê hebû mesela. Xweya karê xweya girs digo niha li hinek herema xweya behrê jî heye hinek dibên xweya Himalayê ew jî heye û niha li her derê xweya fabrikê heye. Xweya fabrikê de 12 kimya hene ku dema ku dikevin canê me ew metabolîtê wî wek siyanûrê tesîr dike. Pîreka ku du cana hemleye wê xweyê em bêjin xwarinê xwe, nanê xwe, tiştê xwe hazir ke ew wek siyanûrê derbasê bebik jî dibe me jî wan bebika bê oksijen dimîne. Oksijena wî kêmtir e. Siyanûr tesîra wî herî mezin nahêle em bêjin wexta ket canê me nahêle oksijen bigîje ciyê xwe û ciyê xwe da sistema canê me wî bikar bîne. Herî problemê wî mezin ew e. Ew zaru me jî wan kemtir oksijen dikirin ji ber wê ke xebata me jî wan da ketiye. Meze xweyekî faktörekî xwe çiqas ferq dike. Ji ber wê ke xweya karê ya jî xweya girs dibên li her derê xweya girs wê manê tê zanin. Hayatus. Erê. Hêjê min gelek mesajên di derbarê jibîrkirinê da dema ku mesa jibîrkirinê tê yani unutkanlık tê. Bele. Ya rast ez yani medreseyê me Kurda da ji me ku mamosteyên me yên alimê me wek bêjim mala û seydayê me jî vêyekê ji me re fêr kirin gotin nimêtek e jibîrkirin. Pêşiya programê hem hinek bahsa jibîrkirina xwe jî kir.
از gelek ji ber ku hindik razim 4-5 saat rojane razim ve 3-4 sala zêtre jî ez wisa razim ji bîrkirina min zêde bî yani ez zû tişta ji bîr dikim belkî can cana me dibêje wala ez mezin dibim meriv mezin dibe wek me goya hinek nöronên merva jî nizanim gelo bi mezinbûnê re kêm dibina ez vê işte pirsim lê gotin kitap baş e ji bo ku ji bîr ne ji bîrkirine ez jî wek bêje heftiyê di sê heba dixwînim وصا بيك وجاج بيركنام زيادة بيه برام كتاب يتخوان بكي 10 سال 20 سال بيرام دابو نها از 10 جارة تخوينم 15 جارة تخوينم زور دهشيم داد بينه أبي مسألة بيركني حقيقة نعمتك يا نخوشينك اف سالية نخوشين مزنبونينه شو هذا بمرب ليه Peşiye soruya saras bakın. Şbirkırın tunne. Mecid tışkiş bir nak. Aynen. Bilinç heye, bilinç öncesiydi ve peşya bilince bir de bilinçaltı, dünya bilinci heye. Her tış kayıt tabi. Cik. Rekol heye, geri çağırma. Yani xota tutuş ki xwandin, gerandin, dîtin, bin kirin, tam kirin. Bana gış kayıt tabi. Ama te çava xota tu bixwaze ez tama veya çabu te çava bin bira veya mühim. O ziyad dökmek ya buna. Mesela perver kırna Bak ya bilgisayarı ama var şey ne abi? Bilinç öncesi yani peşya bilince hoş değil. Tu habki zore xo bide hemen te birata. Vak mesela tiştek speedy tibi naye birata vak tu ve qadaha divine qadaha sbi ve hemen te birata. Bele. Ya tu zore xotine tu bağlantıya kurmuş ki tu ve acaba veya çabu veya te birata. Ama bilinçaltı bir kırım pır zoru. Bele. Bu veya teknik bak hipnoze mesela hipnoze mamostaka bu dugo yani az doğma te az karım benim binata. Xota tu çebu kil kelakata bu abata çebu dorata çabu kija ode bu yani çebu ya yani Bele. mesela tutred meşe سکاکی قلبالق آنقره کی جانی قزلایت و قزلای دمشه دو کلکات 100 حب ورد 1000 حب ورد 20 حب ورد در باست به و یک تد قلبه چنته تد کفه خطام بین تل قزلای چدی ما مستعد به والله یکی المقلبی یکی وری المقلبی چنته مکد از بین خطات و ساعتات کیت ور در باز بو و ساعتات کیت ور در باز بو او تقافه خوری چسانم کی در باز بو حال بکی مثلا وقت هیپنوزه من تتیخ سانسه تیوانا جیبه تیوالا یک جلسور ورد در باز بو یک جلشین ورد در باز بو جنک کوری در باز بو پیرک کوری در باز بو زلام کوری در باز بو معنا yani nektişte teçik vane ekstrem vane yani belki 1000 insana jî şekli wan tu bin bira xo tu jmer tarif bik. Bi hipnoze. Yani بخير hipnoze. Be hipnozi dibe. Ez dixwazim mînak serxwe bidim ku müsaade te hebe niha carna tedî carna gavadî te got ez tişta bîr ve dikim. Esas tu bîr ve nakî. Tu wê rê fêr bî mejiyê xwe paş ve em bêjin lêgera wî berefpaş bibe ê ku tu dibê min bîr vekir tev yek te vîrate. Jiyana me de pir mînakê wê hawayê hene carna tiştekî li min diqewime ya edime eva çawa bû hêdî paş ve difikirim tam aynı rastiya wî jî aynı şiklê wî rast jî tê vîra min tê berçavê me eva tev insana de heye yani keke Abdullah go bîr vekirin tu carî tune me jî çi girt ew derekî muhakkak cî xwe diparêze. Beti ve merve uçağı paş ve vegarine. Yani mesela tişten zaruktiye Ev himbune. Cana te bira merva. Cana te bira mesela tu düşüğülü tu soru ki mişta sahibi gün tu tişkin zan ama tu kevi test sınavı tu işaret dikir rast derti. Tu şuğuli aslında. Tu dve müşkol kafe xod afid halbuki tu kafe xod nafid yani tu şuğuli ve tu sabah şuğuli tu veya te bira te havaki tu şey dikir. Mesela bir kırnamazın bir bunet Alzheimer nexoşiya Alzheimer'ı demans xurfandın değil mi kurbancıya demans
mesela em pir bir kirin duê nexweşiya dem dipeyvin. Dur jî bir kirin tu ne. Qayîtbûn xera dibe. Qayît xera dibe. Dur jî mesela نخوشی نکه یعنی xurufandinê tu xwediyê nexweş hate vêya wela xweca vêya baş e em dipeyvin qala çel sal berê dike ama em divên do te çi xwariyê nizane. Em divên do vê qedaha vê telefona te xistî ku nizane ama qala îlkokula xwe, mekteba xwe, meelmê xwe, cîranê xwe dik. Tu wir diçî yaqin hafıza yani qayîtbûn xera dibe. Me jî qayît nake. Dîsê ji bîr kirin asta plana du da deyê ama me divê qey ji bîr dike. Halbuki qayît nake. Wek veya ji bîr kirin tune. Yani her tişt hava kîl cîkî qayît dibe. Tabii mesela insanê wekte pir kitaba dixwîne, wekte işte pir dengelî besa xwarina xwe baş dike, sporê dike, spor pir mühim yani. Anka nav millet em divên spor divê qey sadece ji bon canê, ji bon 2 kilometre bide halkî ne werê, ji bon mejî jî, ji bon psikolojî jî, ji bon her tiştî spor yani. Rojê nîv saetî çel deqî hepkî jî quveta me cî bi hişka mezin, hepkî hişka mere bimeşe pir fêdeyê. Wek vî havî vana mesela rîska Alzheimer kêm dike. Alzheimer jî nexweşî genetîk aslında. Nörobiyolojî genetîk e. genetik Ama riska wê kêm dike. Yani genetik hep jî derketina wê kêm dike. Yani riska wê kêm dike. Wek veya yani bir kirin aslında tune. Ama tu bixwazî tu bîne hişê xwe tu nikare bîne hişê xwe. Veya aslında hawakî baş jî. Nav ilişkiye mirov hat baş e. Gazta pir kev nebûz navê ve yeni bin yıl yani 2000 sala 2000 wan derketibû. Burada yazî hafta sonê Sebtullah da xweş bû. Ve ji bîrkirinê jiyan dewam dike. Me her tiştî bînin bîra xwe veya jiyan ew biherime. Yani bifikir insan ne robot? Tu nikar têxi şeklikî tenê bimeşe. Cana hey emu teval bin, emu te jî em ê şer bikin, emu mamoste jî em ê şer bikin. Bifikir vana her tişt bîra te dimîne. Filmê ya yeşil yol. Mele. Orada girsey hiç tişkî ji bîr nakim û ez pir xemgînim. Pir dixeherim, pir üzülmüş dibim ya. Wek veya ji bîrkirin vî havî me tiştê me davê hinek binya bilinçaltî û nayê bîr ama vaya tişkî baş. Ama wek mesela te got ez dixwînim ama ne wek berê. Tiştek mühim virt yaş. Emrê me her derbas ve tiştê me re yani bînin kategoriya ixtiyara ya. Hepkî bir her yaş nöron hey ya nöron bemre geri dönüşe antune yani. Ama nöroplastisite yani xwe tamir dike. Tam berî bimrandinê xesar dîte be xwe tamir dike. İlaca EKT mesela tedaviye EKT şok tedavisi divê nav millet. Ev jî tedavîk pir rind e. Millet hepkî jê ditirse bela sebebê ditirse temel mekanizma wê şolandina wê xûna derime jî zêde dike û wê xûnar koruyucu faktör em divên. Tiştê me jî muhafaza dike wek BDNF, brain derived neurotrophik faktör. Wana zêde me jî hem üretilmiş dibe hem jî derin me jî zêde. Wê çaxê nöroplastisite dibe. Yani nöron xwe tamir dike ew dendritê ve kabloyê wê em dibêjin kabloyê wê zêde dibe, morfolojiya wê baş dibe, fonksiyona wê zêde dibe û mesela depresyon lê kêm dibe. Em pir em depresyonê çê dikin. Tişkî mühim işte ew yani her sal derbas dibe ew gelişme nörona devam dike aynı zamanda alîkî jî yıkım em dibên xerabûna wan mirina wan jî zêde dibe. Hani me tişta bînî bîrê zor. Şekilde mesela ta go xawam ne başı. Em serta misal dedim kusura eder. Mesela xav bir kırna insan kemdik yani xavuk düzenli mesela xortat insani civan vakit amremet em divên 6-8 saata gerek razı. Hani kanı mesela öğrenci ten talebeten دو شغل الصناعة üniversite. Tuşan saat radıkavız ve 4 saat.
veya ne baş. Hele duy yaşit 18 sali gerek en hendik 7-8 saat rakeve. Şoğlandına hoş gori ve hava xoy ayar bgü. U raketına en başı berel gunda hani mele aşağı azandı da radiketin mele sibej azandı da radbun ya. Vücut meji xo gori ve ayar kiriye. Hava en başı 10-11 mere rakeve u seres be 6-7-8 mere razı. Ejem او peki هورمون هن مثلا مجی ملاتونین مثلا نوروترانسمیتر هورمون نوروترانسمیتر او یا خوی düzenlemiş dike regüle dike او گوری saat regüle dike mesela kortizol eyim evci hormonu ki kortizol can dedi insan Bəli. yani dinç dike veya çandat zeyde dibi seris ve 6-7 zeyde dibi tam can tete kortizola da zeyde de vücut dikave alarm ediyor rab tişki bik tu ve kortizol dikuju tu diserat kave. Yani tam Mesela o saate antidiüretik- hatta okey meji tabii. kaptanına meji yani. Tabii. Hem vücut hem meji. Te go saat çenda Mesela- hocam kam vereyim sa duvara mümkün. 6-7 kortizol. hafta şevaki. Antidiüretik hormon ey. Mesela veya hem farklı fonksiyonel şey şkhayni veji mesela tu neredes meja çuk. Veya şev vücut salgılamış ki hipofiz koy ama mosta hipofiz hipotalamus burada evci zeyde de be hota zeyde be tu rana be desmeje normalde bro 3 saat 2 saat hani saat ecar ki tari desmeje ama şef tu 8 saat aradken nar bkhira ve hormona zeyde de be bro zeyde ne be tu hava kalitesi de be yani kalite ve kem de be hani kanı de ve 8 saat aradken 10 saat aradkem az dise canım deşi dise az batlandir aradkem. Tu saat çanda aradkem diye valla diye siyat aradkem hatta dozda. Yani kaliteli. Yani ve metabolizmayı mesela ve metabolizmaya xwe yaş bu kumer Bon meji bu meji fonksiyonu xo baş bifine xav permime veya ji gerek en xoşa xav evar 10-11 rakeve 6-7 jirabe. yani Gori veya tabii em vardı ben de gori mevsimi değişti biraz. Ne jve Ben diurnal ritim. Mesela anha 22 Haziran roja en yor vak pejro her idreş. En direş. Roj Vurdu şef direş dibe. Havat evi kemtir be. İhtiyaca vücut evi kem. Ve çare mesela ve mevsimat Melke duma tu 6 saat arakev jî baş. Yani ve o Ama kadar çetke mesela meji bu 22 Aralık Kasım Aralık veya tu vurdu gerek tu 8 saat arakev. Belki 9 saata. Yani sabah var şbon nahoş fehim gaz benim mejaşa ol mejasve. yani ve sistem Bana az ecem. tişki mühim ve bana tamaşavan per baş godari bike veya em dven zarok em zaroke xo xaradik. Mesela hani em derin nevanti acana em sar zaroke xoji. Zarok mesela fakira saat 7-8 rad keve. Meles be rad bu rana keve diye bavan vay av çiğd ve nailem rakevin. Meles be hatta dozde ev niro rana keve. Zaten fizyoloji evi. Gerek var evi, gerek tuşu var evi. Ama sabah diziyete, sabah filmete, daha da yazda da turana keve, zarok rad keve. Zarok ağbaştı ki. Xodeji var çekiri zaten. Koti emir dayı. Almandına xavejit zike dayık. Em bivên xwedê tu vê zikê dayîk hormon gorî weya xwe ayar dike zarok bebek ama em wan xera dikin em wan jî gorî xwe rast dikin sonra em divên wala divê çi işte elden gidiyor xort ji dest derin divê em hîna nûş çêbû zarokê 3 salî sabah çi melê sibê radibû rana keve ya kortizol emir dide divê rab tu dê bavê tu lê dixit tu divê rakev wî avît Hava kaliteli jî 2 saate de ricam karşı zarokane. Hatta 3-4 sal jî hava xwe gorî zaroka ayar bikin. Xusrene berekes xusrene nere. Hava xwe gorî zaroka ayar bikin. Aslında psikoloji avan jê bas bi. Mesela em ji nexweşî xwe özellikle depresyon, bipolar. Em divên ki hava bibere düzenlî bin. Mesela bipolar du roja bê xew bimîn jî manik atak derbas dikin. veya jî uzanın alik manik atak, alik depresif atak
ev jî ser mejî dîsê nörotransmitter hene dopamin, serotonin, nöradrenalin denga wana xera dibe. Tabii genetik şekillenme yani genetik jî ser pir risk e ama ve genetik çi dike genetik yatkınlık hebe genetika müsait be û wek bêxewbûnê wek stresê tişkî jî cana hat serî cana nehat serî nexweşî peyda dibe. Ece mesela nava xaftina xwe de tebasa ku vê ji xwe vê mesele vir de dest pê kiribû yani nimeteke ku meriv ji bîr dike Bir vekirin. ji bîr vekirin nimeteke ji ber ku lê hinek tişta ticarî meriv ji bîr nake wek mesela mînaka ku te da yani di bu yerên wisa em bêjin bilind da. Ez dixwazim wê derê rast bikim bir vekirin na bîranîn. Yani ji bîrkirin tune lê em ji bîr dikin ya rast em ji bîr dikin. Em bibin bîranîn rastir e. Mesela em bêjin bi bîranîn. Belê. Ji ber ku bîranînê meriv hinek cara meriv nake nayê bîran bice wî rast bikim. Şert ew dema ku çê be ew tê. Ev wek bêjin ev wezîfeya mêjî ye yani mêjî bu sad dixebite yani mêjî ji ber ku hinek tişta divê wan neyne bîra mirova tamam qeydkirîne lê yani xebtandina wisa ye me nikare mêjî bi aweka dinê bide xebtandinê. Em viya bawer be ku me jî çi dike wê demê ê ku ji me lazim e wî bikartîne. He. Yani dema ku tiştekî nayê bîra me nayê manê ku me jî wezîfa xwe bicî naniye. Tiştekî dî tê bîra te. La belê demkî derbas ve tevbê ev rasttir bu. Yani me jî tim jiyana me de ji me re çi rast e xwe li wî digire. Esasî wî ev e. Ez dixwazim vê naberê de hinek keke Abdullah hinek tişta hanî ziman ez ê wan hinek em bêjin aliyekî dî jî wan bînim ziman em bêjin qala Alzheimerê kir. Alzheimerê de me jî de hinek molekülê şaş dicivin. Nahêle yani me jî esas ji xwînê ji adorober ew nava xwe ew metabolît em dibin wan metabolît ma wan metabolîta ji xwe dûr xe êk rast bikar bîne yani bi nava xwe dema ku wê derê ew em bêjin girtin û dayîn eyarê wî şaş be ew piranî nexweşê Alzheimer wê hawayê tê holê. Mesele esasî ne ji me jî ye ji rodiya ye. Rodî bakteriyê wî florayê wî yani bakteriyê nava rodî wexta em bêjin eyarê wan xirab e sistema canê me em dibin sistema parastinê ve ilmî dibin îmûn sistem. İmûn sistem zî şaş dest pê dike şaş dixebite ku ew dest pêkirina wî zêde pêş ve here gora genetika wê şexsî hinek nexweşî derdkevin pêş. Hece mesela tebasa rodî kir vê kitêbek jî heye insan Belê. têkiliya wek bêjin rodîka û mêjî Belê. têkiliya mêjî û wek bêjin rodîka ev yani pir dûr ji mervara te yani mêjî li ku Hê nû çê têkiliya wan têkiliya heqetin heye yani ev sistem hê nû em bêjin rastiyê wan zelal dibin heta niha bijîşk daxil ki der heqê bakteriya de bifikiriya digo gerek em bakteriya bikuşin. Yani bakteri bir atın nebin yani me de laveli niha em dinêrin mesela di jiyana me de em şexs em bêjin 10 trilyon selê me hene hücre hene 10 trilyon. Bakteriyê ku canê me de bin navêra 120-405 trilyonin. Gerek ev qas bakteriye hebin ku canê me normal be. Canekî em bêjin her tiştê wî bicî be. Demek ki cîbûn bi me tenêne em o bakteriyê xwe em çi ne em ew in. Jiyana me de bakterî bêkişandin her tiş şaş dibe. Mesela heta niha em bêjin ji bo tenduristiya insana antibiyotik pir bikar daniyan bijîşka. Belê hat fêm kirin ku ew ne rast e şaş e gerek li guhê me bu poza me em bêjin pişkê me de rodiyê me de werhasıl di jiyana me de çermê me de her derê de bakteriyê me hebin.
bê bakterî ne mümkün e. Yani ilk me jiyanê de diparêze ji selê me, ji laşê me, canê me pêtir bakterî ne. Ew hevû du zêdetir eyar dikin. Ji ber vê yekê bakterî rodiya da gerek saskirî bin. Mesela ji bo vê yekê ez dixwazim tiştekî rojevê da bînim ziman. Mesela Welatê Sovyetê berê Federasyona Rusya anî anaha bebikê wan dema ku tê dinyayê ji rojê yekem dest pê dikin kefîr didin ewan. Kefîr dide rojê yekem dest pê dike. Heta 9 sal kanûnî mecbûrî ye. Ew zarû qeviz nabe. Sistema parastinê şaşî çê nabe. Yani zekem ba pêş nexweş em bêjin nexweşiyê hestiya û dirane duan de çê nabe. Ew duan zariye de. Yekî ku başıqlika wî baş be jî illakî tenduristiyê baş e yani siheta wî ya me jî baş e tevê manê. Eva yek. Duyem ez bi tecrübe xwe vîya dibim. Mesela nexweşxanê pir malbatên pazda 20 roja carekî zariye wan nexweşe tînin. Bijîşkê wan reçeta wî dinivîsîne dere zar û 20 roj şûn de îse nexweşe. Malbatê ku min kefîr daye wan, kefîr ketiye mala wan, paşvegera wan teva ama bir istisna teva gotiye ji wê rojê vir da hêdî mezarê xwe nebiriye bijîşk, nebiriye doktor, nexweş neketiye. Yani immün sistem jiyanê me de ciyekî pir mezin digire, eva dibe sedema pir nexweşiya, nexweşî canê me de çi saz dibe bi saya immün sistemê ye. Çi xira dibe bi saya wî ye. Yani bi destê wî çê dibe, saya wî em bên şaşe bi destê wî çê dibe. Ev nexweşiyê ku me qal kir em bêjin diyabet tip 1, diyabet tip 2, Hashimoto, MS o nexweşiyê dinê jî evana dîsa tev sedema wî aynî ye. Ev bijîşekekî ye bi wefat kir Ahmed Aydın dibe sed heb zarî otîst dibe ji mir bînin. Ez du tiştê wan dibirim, qazeyin û glutenê wan ez ê bibirim. Notê wan bê derman ew ê baş bin her mala xwe. Yani xwarin ve xwarin jiyanê de pir mühim e. Xwarinê rast ve xwarinê rast û şiklê. Tego hêjên tego xwarin ve xwarin spor bêkom em hêjin mesela tê sevê meselê meş yani bazdan na, alet na, meş lez. Ana hêjêm tabii mesela Ez eve konî em ji bîr nekin rêvî heqedan însan ji bo me jî pir mühim e. Tişkî mühim zaten mamoste got flora anka çalışmayê nû henir ser şizofrenî. Em divê ya kanûn tune giş teoriyê. Mesela flora şizofrena incelemiş kirine lênerini gorî normal insan xerabeyî. Yani ser vê çalışma henî yani ji bo flora em baş bikin arêviya. Şiklik de serotonin. Vücudê mesela ji bo depresyonê, şizofrenî, bipolar, ji bo gelek nexweşiyê aqil mecî nexweşiyê mecî aqil em divê aqil hastalıkları da nexweşiyê mecî yani mecî qaynağı dibe. Serotonin mühim e. Serotonin vücudê em pir ku derê net mecî deyî, rêvî deyî. Serotonin em pir vücudê rêvî deyî. Ve çaxê xwarinê xweşik em bixwin ew serotonîn zêde be. Yani na hücre xwarinê rast. Hücre rêvî. Aynı şekil hota insan dikeve stresê qaygiyê tiştê en zû organik cevap dide rêvî qebz dibe. İshal dibe. Ondan sonra irritable bağırsak sendromu iyi. Bala irritable bağırsak. Irritable bağırsak sendromu. Hemen çi dibe ga qebz dibe ga ishal dibe. Navê irritable bağırsak sendromu. Yani stresê, depresyonê, şişkinlik dibe dinepixe. Ondan sonra zikê wî değişir. Yani rêvî ji wê havî ilişkiye mecî pir nêzik yani. Ne sadece flora. Yani aynı şekilde ser nörotransmitter jî. Bele. Naha ev serotonin, dopamin ve hanî ziman dixwazim wê derê tamam bikim. Ev ji bo ku serotonin û dopamin bê çêkirin ev ya reseptörê de problem çê dibe ya em bijin ji roviye hinek kimya kim nebes derbasê xwînê dibin ji ber wê yekê ev dibe. Mesela triptofan dendikê kundira de gelek heye. Ama dendikê kundira dendikê xaf. Ne zêde? Zêde vexin
zararı heye hindik. Hem bejin ev kaska. Un dibin kulmeki, çengeki, un çi dibin kurmancı. Çengek yani. Çeng. Mamusta zazayı. Dibin kemasyon. Leborina xut xazib ev kaska. Ev triptofan kujwe deri digije bes ev yek noktayı kidini ev em dibin çinko magnesium. Ev zider bastı be. O jibo vantişta tişteki dize xazım bala insana bikşinim. Avokado fekeki nuketiye. Em bejin Türkiye beretune bu. Avokado da roniku da avokado da empir rond duviya da heye. Roniku duviya da fraksiyonevi o roniku meji da ci digrin fraksiyonevan vekhev de dünyada yekeme. Jber veki. Mesela pireke ku dücanın hamlene hamletiye ku da avokado xwarnavan da heye. Meji zari van daha hoş şeydi be. Zedetir baş şeydi be. Yani mesela Nöronevan daha hurt. yani xwarinin me em basa hinek wek bejin herema me jî bikin. Eme elhamdülillah de her xwarname da goşt heye. Hatta te wê hatê seviye ka wisa indi ez dibînim şorbê me de jî hene. Elbet wek bejin zanebûnek lazim e. Yani meriv çawa bixwe. Tabii jî bu herkesî jî derbas nabe. Yani wek bejin teşîseka xwarinê hebe. Em bejin rojê em bejin heftiyê tê rojekê jî diroj tê goşt bixwe. Belkî ji bo me derbas belkî ji bo te derbas nebe xweca. Divê meriv zanebû meriveyekê bike. Hinek wek bejin di fêkiyan da, di xwarinan da kîja ji bo mejiyê meriva dixebitandinê divê merivana jî zanbe. Belkî em hinek wek bejin navaroja ve navaroka bernameden bahsava nekaj bikin lê hocam mesela te got spor. Meriv sporcuya binêre. Mesela kesên ku hayata wan spor e. Yani serotonîne wekî din wek bejin tiştên dinine di derbarê wî de hayata wî de zêde hene. Ew insanê ku mesela spor dike hevalê me hene bejin jiyana we de jî hene. Hakikaten Usta tiştekî diyar belli e mesela meriv zane yani evîna biaqiltire jî yên dinê ji ber ku sedema sporê. Yani tenê spor be mesela. Zeka genetik em pir genetik e. Vêm ama mesela hinek meslekên spora wan zêdeyî wek askeriyê. Yani hevalê min jî askeriyê heye. Nexweşa nav nexweşa êş askeriyê tê el wan dinerim özellikle spor dike kîlo nastîne wana hakikaten ömrê wan zêdeyî ez veya karim bivêjim yani klinik tecrüba xwe ömrê wan zêdeyî û Alzheimer wek nexweşiya Alzheimer ji bîrkirina wan jî kêm depresyona wan jî kêm. Ama zeka farklı, akıl farklı, ji bîrkirin farklı wana gerek ev du çîk nebe zeka ew jî em pir ji genetîkê tê zeka. Hatta geri zekalılık yani zeka kêmbûn jî ji genetîkê tê. Mesela kêmbûna zeka çeşitli ağır zeka, agran, orta, hafif û sınır divên çar. Özellikle sınır û hafif zeka geriliği yani normalde zeka sedîn not hatta sedîn sedû deh. Ev normal. Ama dünya ve dibi kêmanî zeka geriliği yani. Vaya sınır û hafif jî en mühim genetiki yani zeka bûn jî genetiki ama sınır û hafif geri zekalık jî genetik. Duî havît en önemli dîsê genetik ama divê ji bîrkirinê û ji bon me jî kîja kuvvet dînin me jî tabii ki spor pir mühim beslenme. Goşt aslında xwarinik pir baş yani divê yemeklerin sultanı ji bon me jî bon vücut jî. Ama ifrat tefrit ve hem denge unda dikin. Ayar kararı yoksa mesela B vitamini heye. Mamusta zaman B vitamini emper sinira emper lazım ev. Hatta insanı arak ve duhu B12 tiamin kem dibi demans dibi. Korsakov demansı em divin. Ondan sonra kem dibi vernike ensefalopatisi em divin. Yani meji karadı ki vernike. Konfüzyon dibi, nistagmus yani çav xara dibi, oftalmopleji veya sebeba arak tiamini kem diki dibi. B vitamini emper aslında goş değil. Ama emçi dikin, em xovun da dikin.
ام پر دخون و چا گوشت یا غامزه ددکه و چا خونا در مجی کم دکه تانسیون چه دکه شکر مزه دکه دنگسیز دبه دنگه خراب دبه و چا مجی خو کم دکه اما دنگلی دنگا که ام گوشت بخون پر لازم یعنی تو به مثلا دوی چل روزا گوشت نخوار کردن نک چل روزا صرف دوجی نخو وگویا یعنی دنگا که گرک مرا بخو مثلا وی چاخه دوی مرو مسئله ویژیتریان آرژی مرو لویشی بنه ویا genelde vani vejetaryen کنام زده اجبون ویا نه جدر و ویتامین دستینه بله حبا دستینه چی بیشی خوشم درباره وی نه هنک تشته از بکیک عبدالله بهفره بینم اف سپور ما دست پیکر تخوازم جوی در از دست پیکم سپور ایکو مگو مشه مثلا سپور زیده ایکو پر زیده سپور ایدکن kortizon evan zede em bejin jigur çıka teberdan ev kortizon zede zarar ede canevan ev yek ve adrenalini ev zede ve evana kupur zede ben zarar ede jber ve ki spor meş keke abdulaziko 40 dakika 45 dakika haftada haft rojna 4 roj 5 roj bese yani bir istikrar ve bese bazdanna alete granna meşales heri baş evge noktayı kidini men qala avokado kir avokado brasti her insani ra başe evru nevi jbo mejiye başe pireka kudujane jbo bebkevi zikevi da jvira başe çinko manezyum zinav da he evzi khabata neurona sinira yani meji vakta ku neuronevi faktörü ku vi bu khabtine kemben ko faktör emdiben هناك امبيجن وك çinko magnezyum element hene evana reaksiyona da cidigrin mesela magnezyum 325 reaksiyona da yek cidigre jiber heri evtun neve naxabte kem hani pur fonksiyonevi datkeben jiber ki avokado insaneme brahinevi ben ziraatavi biken yani neko illa heram vekirin برهدی لمی دیدن دور برای خود زراعتی فربن ویا بکار بینن اویک تشتکی دیجی از تخازم آوی بینم زمان hocam peşe kut abi bini zaman kayış izleyebilirim fiyata avokado binerim başkaca merib beşbuko merib meji xobda xabtandın başkaca psikolojiye mervaji xrane be jiberko yani selama bu havlu avokado ledin haboy 6 7 liraya nehli reye روزی کی بخوام او یعنی دوی امکانه که در فتح کاویج طبیعی به یعنی پاشی جام ام پسیکولوژی آنجا شده گریدا کوکره کمجی بچی yani او زراعت اوی به فهم کردن hocam kurtasi bahsa avcı bir kere meharın navberek yani av mesela insanı ki demek avı kim ve خواهرنا insana ki روش çıkarsa nabere 2 litre 3 litre yani embejin jivaya 10 fazla iskan 10 fazla zede ve çit ve gurçuk düveste kim ve canime de toksik embejin eko metabolit xrabın zede dibin ev yek nokta kidine av kim be ve xwarın post zud çırmısı çava post çarm dışırmısa mecid az aynı dibe. Vaa. Evet. Jiber ve mecid sedu haşte av. Evet. Gerek av ve xwarın kemne be. Ju meji mühim o geri. Ju hayatı yani ju bro yani. Evet. Hece min emi herın navbereki ve navbere da tamaşavan heja az vak bejin persen hakikaten balkeş yani mesela minak mejiyen zılama o yen jinan ya cembejin yen pirek نظام قرر فرقيتك هي تنية يعني فرقيتك هي بتشاوي مربت كاره بلي بك وكي ديجي دما مرب وك بيجم مرب عشقي بفه مرب عشق بلي مرباب كفه قالوا دمجي مربا دا چه وك بيجن درتين هولي خيني ويجي قالك مجارن ديجي هنا مثلا وك قد يكا مربا ورا مرب خمگين بفه افانا جي خيني فانا دمجي مربا دا چوا جي دگرن از پشت نابرجی از پرسه وجه هر واج ما مصطفى كم 5 دقيقه نابرا معي
پشتی نابره کی ام دیسا به هفدورانه تابی دوی به اکیدا دوی بشه دا یعنی مجن یاج دوی ساعت وربه امی باسا هنک بکم مجیه جنا مجیه مهرا به چاوی خبته پیش نابره دا من باز میگو کاز به پرسش کی بگو کس پیشی خدا بجا آگر عبدالله خوجه دوجه بره هیمی خوجه بجا آگر جبر که مسئله مهمه وقت حنک ام بجن حقیقتا مجیه وقت بجن مهرا مرولید نره و یه جنا مرولید نره وقت بجن گرانیه کوی هیه یعنی گرانیه یه میراز از بارم یه میراز زیاتر گرانه جبر کو بدن جی گرانه بدن جی قراسه جا کی جا با عقله کی جا مجی زیاده تر دخبته کی پیشی خود خدا آگر که جبر او بجه زارکه من هم کچ هم لاو هبه زانن yani مجی جناش زلاما بهتر تشغله وای وای شنت مالا میرات خرا کرا نه veya var ya راسته aynı. Ser zararke hoş tukar tecrübe bak yani Almandına van zedetir gelişme van zutere ama pişti nokta ki pişti ergenlik özellikle pişti zavjandını çiğ dikav devri duygu dven ya his dikav devri hatta his dikav devri çözümleme van karşı olay ki çözümleme sorun ki problem ki çekirin hem ki dibi teşkale. Viyavit mesela çalışmak sonu heyid ve meciye jinika çapu rastı bağlantıyı vanam değil mi? Dentrit bağlantıyı. Çapu rastı oraya pırdışoğlu. İslam ajdavi peş. Veya jidve mesela İslam ki naf harita nafci ki konuma khozane. Kuvveta motor kuvvet çağzane ve çibike işe giran. Jinji seziye van başı. Ön sezi değil mi ya? Heskirna van başı. Empatiya van zedeyi. Duygusal zekat ve ya son zamanlar van zamanı nezik duygusal zeka pırtı hatta ve duygusal zeka jibon zekayı peştirtedi ve ya bir tane hakikaten bavriyam veya şey bireka jinika beterdi şöyle ve veya kanaatte ama تشتن هنا ويا حبكي دوينش دلقينا خرات كريوان خوجا مزه تشتكي بجن لكن duygu yani mesela his و duygu van tişte usa em bejin de xanıman da de jinan da zeytir heye yani jin het şek nabe his dike ve ki em ez borum zlam tef tecrübe kirne het şek nabe his dike empatiya van jizedeye empati zede be yani cana durumla mera karar yanlıştı. Evina mesela sempati empati ködera meji mervada evina darbastı yani frontal okbijin lobeye yan devere kadın da heye dukurda diyar eviye frontal pır mühim yani hissat frontal özellikle prefrontal diyen peşi korteks ve korteksa van davranış his duyguyat pır önemli özellikle duyguyat amigdala limbik sistemi vana bağlantı ve prefrontal korteksi bağlantı. Yani meji megoya 1000 milyar bağlantı ve ya. Yani ağlanıkta mesela bellek hafıza hipokampus yani en mühim var ama ne vurtani. Bağlantı ve prefrontal korteksi, oksipital korteksi. Bir havit burada en mühim tübekü dere ama tabii ki ben prefrontal korteks. Yani mesela farkı çalışma vurucu içedi. Ecem ezet iştek beşim. Naha mesela farkiyata mev ya hayvana jiberko frontal vak bejin loba me. Nefsa ciye baş vak bejin ciye hayvana zeytir. Mesela maymuna vak bejin yani her nizike maymuna eko nizike insandı be. Şempanze mesela. Abdullah hocam tego yani henek tiştem merva yen zlama ya jem bejin yen mera ligor yen jina be peştire mesela kabiliyetu falan bevan le jin haqas mejiwan ya jem bejin zekaya wan aqli wan ligor yen mera zeter de khabte le gerek tiştanda meril peşin gerek tiştanda meril peşin mekanizma karardı mer çikti be mesela ve mekanizmayı jin çavat karım zeter bixabtinin tişeki usa heye yani zeter bej mesela zeter razı yajan bejin avokado zeter bu her nehli rabde nehli rabde çavaya mesela avokado rast jiji dvi havit başı yani dvi havit ne baş ve mesela dayıkti pır mıymış bonjuna
Mesela hissa dayıkti bir meraratına ve hassasiyeti meraratına. Mesela zarok dikeve mazara dayık ve dakat his dike uç karşı zaroka haskırna ve çedi be keyfa ve te ama jbon zlam var ya na jbon zlam gerek çebi ve dest bide zarok bivine hatta belki bimeşi ve maç ki ve haskırna mera zlama peşti be ama jbon jinika xota tekev mazar tekev zikevi burada hatta gelek jin fehm dikit veya hamilem yani beri test çevi histike yani veya jin lazım veya jümer veya üstünü veya ne başı var ya gerek mele fehmlek. Herkes gori fonksiyona ve ali ki zedetir bilintir. Ve hecem. Ve mesela geldik mesela askeri mühendisti var ya hep ki işe ari izlamat betir kuvvet jer lazım be karar jer lazım be peşya davya karara khod bisekinin tişte veret göreva Mera zlama Yajim mera merci yapki zlama ama ali kişi mesela bak zarok kandi dayka ve tu zarok kesinlikle aramazım. Beli. Hecem mesela uçakı evder kataholi yani Abdullah Hoca yani bak bizim mera danil hemberi xwe yani akıl çıkas mazın be yaş gram be ne meji yani meji afu yani meji çıkas gram be ne evku ev zede terba akle te ev derket yani belko meji hanıma yejina yani rastı çünkü veya mühim mesela du insaniyet aynı kilo der du hafta kilo mejiye ki jani gram be ev zekavi divin baştır yani ev çalışma var ne çalışmaya var cihani yani ama tüveze pirek hepkisi bıktırın 6 kilo pirek bu hafta kilo zlam az mejiye wan bu vezninim çünkü mejiye gori kılafet kilo distini bele gırs mejiye wan grantır zayıf mejiye wan hepkisi bıktır fakhwana falan ve beslenme ama mesela aynı şartlar du insan yani neziki ev du şartı wan mejiye wan kişi gramı özellikle frontala wan mesela cana hani kan vir peşiyan hepki var kabarık. Ve avici çalışmaya nez veya parantez bivejim. Eftişteki mesela galeri heyetine hava gel daha nizam tebihisti ve bihisi ne bihisti. Mesela yek dişe her jene bxaze berim bxom mesela bihistiyem bxojim meditiye من یکی کسال اختیار بود میگفت خواست کو خانمای رحمت کرد بود خواست کو بزوجه میگفت یعنی تیکا حنک جرا کو میگفت تیکا چات گبره یکا سری مزن به حالا از وی پاشکه مقاوک نگم مکانیان فلان بیوان وی پاشکه کتشم یا میگفت افسری مزن بون چیه دبکو جو عاقل بونه به یعنی وقت تجربه کب مو کردیه به بنگاه وی کده تو چه وقت بینی هم وی گرانیا میجی یا میراجنا mesela avukado tebek ez bu. Ezwi rast kim ve şaş nemine mesela avukado hafta yek besi insan. Em pır dudu şu mezinara. Mustafa yağaç dedi tam fehmler ya. Runi fraksiyon evi eko mecid digre aynı fraksiyon. Neziki yağa meji. Pişti abi yağ mecide. Sedide meji yağ. Evet. Em pır yani de ev organik molekül ku emdi ben empir run dedi yağ dedi yani run em yağı ben na nöron yani sinir evseli sinir ku mecida cidikrin caneme da zihne nabera zlama u pireka da farkı ki vaheye em ben zlam nöron evi her nöron 600 em bejin ve dendrita ve tegredan bu derece vandike yani jvedere embejin ve derece ayı heye izlamadan ben 600 de pirekada 1200 de beli ev otistik zar ya da ji embejin 2500 de hadi ev farkıya yani pirek jber ve der ve demak tişteki dikavme jizlama zutur ped hasan histike beli mesela den zudikre emejin
şekli tişteki zedetir mecî da dibîne. Hissiyata wî ji zilama daha zêde. Em tiştekî difikirin ew sî tişta wê navberê de difikire. Ji ber wê yekê pîrek de fonksiyona xwe de ji zilama pêştirin. Eva yek. Noktayekî dinê zê dixwazim bînim ziman nöron dema ku hebe mejî hebe tu em bêjin şertê wî ku tişta rake zeka wî pêş ve here tu çênekî pêş ve nare. Mesela dawun Mongol dibên zarî Mongol li Fransê hatiye dünyaya avukat e. Avukatî dike. Lêvana zav ne hindikin hocam yani ji bu Eva ji bo çi dibêjim. Dawun en teoriye Bu- takrat kevina. nane bûyîna xwe de em bêjin mejî wan xebatê xwe de daketiye. Daketiye. Yani ji hevalê xwe tim jêr ve mejî wan dixebite, hindik dixebite. La belê em viya dixwazim bînin zimin dema ku em tiştekî rast hemla rasta li mejî bar kin mejî qebûl dike. Ev yek. Mînakekî dinê ez dixwazim bibim. Mesela êku araba dajon şoferiya wan heye. Mejî wan hînê vê tiştî dibe ku navbera sanîsa da biryar dide. Mesela êku şoferiya wan zêde ye balaq bidin wan jiyanê de pir tişta da em bêjin Pratiktirin yani he. pratiktirin. Wek viya. O mejî piçûgî da ku hûn tişta lê barkin dibe. Maznayî da ew hêdî qebûl nake. Hocam tam divirda mesela te goya Evet. pratik bun. Mesela ser mesela ajovaniye ve ya şoför diye Bel. kumer haber de. Ajovan ji ber ku divê biryar bide. Sanîsê da. Encama wî yani sonuca wî an mirine Erê. an qezayê Evet. an tiştekî dine. Tırs. Ya ji em bêjin hinek hîsên dinê. Evana çawa tesîr dikin. Mesela duyuni ku tırs li ser me jî tiştekî erenî nîşan dide ku pratika merva zêdetir dibe. Ew pratik xebata me jî pêş vedibe. Mesela piçûkî de zarê ku em bêjin satranjê hîn dibe, têrêzê hîn dibe, dama wek wan tişta hîn dibe. Me jî wan en hindik sedê 10 14 ji emsalê wan daha zêdetir dixebite. Yani me jî heye zeka bi xebatê çê dibe. Ji ber xwe tu carî zeka çê nabe. Yani insanê me divê warî de pirewin. Ew yek noktayekî din jî insanê qelew gava dîjî me got insanê qelew bi rastî ji ê zeyîfa me jî wan daha kêm dixebite. Çima? Çima? Yani ev dîsa ser ew em ê werin ser rodîka? Qelewbûnê Belê. qelewbûnê barê can em zêde dikin. Yani ji hemla wî zêdetir em tişta lê var dikin. Me jî heta em bêjin têkiliya xwe dor û ber em bêjin bi kartîne tişta da dêla wî ve biliyê xwe dibe, biliyê can dibe. Belê. Ji ber wê yekê ji dor û ber çi tê ji wan re tê girtine. Ji ber wê yekê me jî însanê qelew ji ê zeyîfa daha kêmtir dixebite. Eva gelek derada nivîsa da tê nîşan kirin. Ji ber wê yekê em ji însanlara dibin Bir de hormon jî hepkî etkili. Evet. Mesela Evet. testosteron vücut gelişimi pır mühim. insülin dikeve navberi Testosteron belê. özellikle mesela hatta sporcu vücut geliştirmeye ya testosteron xwedidi. Vaya mesela testosteron frontal bölge gelişme meji frontal bölge özellikle kem dike yani hedi dike yavaşlatmış dike. Testosteron Evet, kêm dike. Yani Yani tabii testosteron Ve zêdetir zilama da heye. Sılama da Mira da bisplitir. pireka da jî hin Pireka jî deyî. heye la belî zilama da zêdetir e. Ji ber wê yekê zilam zêdetir em bin ew agresîv ew wan reaksiyonê wan zêde ne. Belê. Ji pîreka zêdetirin. Ev ferqekî navbera zilama pîreka heye. Ferqekî dî jî di genetîka pîreka da kamê wan kêmtir e ji zilama tim kêmtir e. Demek ku kromozomê ye derbas be kromozomê ye dibe sedema bêjin girbûniyê. Navbera pîreka û zilama da ferqekî wa jî heye. Mesela hinek pîrek hene em dibin testiküler feminizasyon bi genetika xwe lave zilame mêre la belê bi boyîna xwe pîrek e. Reseptöre yanaşıl. Erê kamê wan kamekî beşnekî delal ser wan e û fîzîka wan jî piranî Hoş. însanê xweş kir. Yani
gelek vakta em jduri vezdi bine em nastık. Jemli Kürt pirekik saçı jemli Kürt sevcevum. Mesela ve mesele hocam em kete ve mesele ji pir balkeşe yani kesin ko de em bejin tevgere wan ya ji akli wan em bejin mere li vücuda wî ji ber ku bagawaya ka dinê em bejin gelek bu yerin dinê hatiye serî wî ya ji tiştek hatiye serî wî vücut piye pîrek meji mere li wek bejin beden jine evana ji doğum diyar dibe مثلا من نفسها خوانده بود گو دما خاطر کو وقت بجن زارود دکوه وقت بجن حمله دوردا اوک ندیاره کیجا ظلام کیجا میر ندیاره پاشی که جبر کو هنگ مسئله اندنده کو ایکس یا کروموزوم نزد سه مها مثلا جنسیت نینه نفسه hocam پشتر هنگ ام بجن gen o یک جوان gena çedibin protein dikevin navber mail dedin. Jberwe away ya dibe keçik ya dibe lav. Mesela jberwe away jberwe pesira zlamaji mesela. Nasıl? Dibe var de etxazım bala malbata bikşinim xwarne ku navda kimya heye. Kimya heye yani çin ev kimya ya jbo tamdane ku kimya txnavi boyak txnavi aroma jbo ku bina xoş bide asit txnavi verhasıl kimyayı ku qad caneme kabul naket xnavi jbo ku ticaret avi frutun avi zede be malbat dema ku bu vata xadibin purani bebek zikre da tesir jwidi ratke bele jiber ve ki ez xwazim bala dev bava dve warida bikşinim xwarna kilere çiye ji bazarê kirîn hanîn mal da kilere wan da metbexa wan da çi çêbû xwarina wan bir elbî be ne ê marketa ê fabrîkê tiştekî dema ku ji fabrîkê derdikeve muheqqaq nav da kimyayê ye muheqqaq kimyayê. Hocam mesela tabii mesele te gote ya jiber ku wek bejin sporiyata jî de derbarê vê yekê de genetikê de her wiha mesela evan xwarinên yên GDO ez warim gelek temaşawanê me jî me teva bihîstiye yani mirovên berê zêdetir bi aqil bûn vê gotinê me pir bihîstiye yani kesekî ku bêjim ahmeq tune bû herkes bi aqil bû em xwarina wan û jiyana wan em dinêrin bêGDO her tişt natûrel her tişt navxwezayê de her tişt ew bi xwe çêdikin yani teknolojî heta ku kete nava jiyana me em zêdetir bi aqil bûn vê tezê rast te nizanim bêjim çawa lê bike bi xwarin û vexwarinê aqil çê nabe bi jiyanê çê dibe xwarin û vexwarin rast e ji me re em bêjin gerek hebe jiyanê de labelê ê ku aqil çê dike zeka çê dike me jî pêş vedibe jiyan e belê tiştê ku lê diqewime yani eva ji piçûgiyê vê dest pê dike mesela dê em bibin ku nehêle zarî wî li erdê keve ew zaru derengtir li piya disekine belê mesela zarî ku ji bo ku hînê li piya seknandinê bibe gerek 220 car li erdê keve dê tecrübe lazım yani ev jiyan vê havayê çê dibe yani heta tişertê wî ava nekî ew pêş ve nare ew yek noktayekî dinê xeberdanê de mesela di welatê me de kêmasîkî pir mezin heye çi ew kêmasî mesela bebik hat dunyayê şûn da kelimê ku jiyanê de mena wî tune bu wan kelime wan zariyara têklî datîne dibe apo pepe cici mama kaka kelime wek viya pratikê de menekî wana tune mesela Avrupî vê problemê xwe çareseriya wan çawa ye bebik nûbê jî wek mezina wî re di axife xeber dide zar û pêşî tev rast radike ew yek noktayekî dinê an zarî Avrupî piranî çend zimana zanin tê 10 salê 5 zimana xeber dide ême mesela dê zazayê bav kurmancê û zarê xwe re tirkî xeber din dê zazekî xeber bide 10,000 kelîme ji wê dêr radike bav kurmancî de 10 ji wî bû 20 ji dor berzî evê tirkî rake bû 30,000 10,000 de ji wê rakir bû 30,000 labelê dema ku ew zarê xwe re tirkî xeber din ew 30,000 tê 200 kelîme têkiliya wan û zar û navbera 200 kelîmê de ye
جبر وکی فهم ویزاری analiz evi tev meji gore 200 kelimat xeberde. Hocam Ha. ez ê tiştekî bêjim. Bele. Me wasa xeberdan nekir. Mesela zimanê dayîkê. Yani Evet. ana dil. Balkeşe. Mesela wek bêjin hinek deneyan da hinek wek bêjin analizan da muxwegan da wan di analiza da tiştê ku mesela di zaroktiye de em hîn bûne zimanê ku em hîn bûne ya jî ana dil em bêjin zimanê dayîk em hîn bûne o zimanekî ku piştî wî em hîn bûne mesela em bêjin bira İngilîzî be ev ziman wê lezzeta wê ji xwe cuda cuda yani mesela meriv nikare hinek tişta illekî divê meriv zimanê xwe bêje. Mesela hinek çêr hene illekî divê meriv wan çêra divê meriv ji ber ku saeta me jî bu yek û paza em dikarîn rahet xeber din. Mesela hinek çêr hene divê illekî meriv bi zimanê xwe bêje yani bi zimanê dayîkê bêje. Hinek hez çêne hocam. Hinek hez tene dilê meriva rahet nabe. Di mejiyê de dimer meriv dibîne cîwan jî cuda yani ciyên ku ew grafîkên wek bêjin wan aletên ku meriv mejî dibîne me nakeve sika meriv derva da lê dinêre dûr da ciyê ku dixebite cudaye yên dayîkê zimanê dayîkê yên ku piştî wî em hîn bûne cudaye yani ziman da ciyê xutê ku meriv hîn bû zimanekî din de hîn bû mejî ciyekî din digire Cuda cudaye. O da o da. ev jî mejî meriva pêş dixe ji xwe. Bele. Naha ez şahsiyet ki insanı ki piroz tuazım nabe benim birani Fuat Sezgin. Belê. Zibit liseye vefat kir sala çöne notu 4 sali vefat kir. Fuat Sezgin 26 zamanı literatür dinifsine. Dinifsandın yani vefat Belê, belê. kiriye naha. Ji hazar zede eseri vi hene. Hüvde cilt ansiklopedi nifsi heye. 63 icat ku diroka insana da hunda bune. Jibni ve hunda bune. Fuat Sezgin bi xebata xwe xebata taybet van dîsa derdxe holê dîsa dixe xizmeta insana. Yani eva tev nava jiyanek da. Ji ber wê yekê ziman zanibûn ji bo xebata me jî nebe nabe. Mesela ez mînakekî dinê bidim ev Türkiye dibin Türk Dil Kurumu xebatekî wan çêbibû divê ku li Türkiye zareke ku em bêjin lîsê xilas dike kelimê ku nas dike 7900 kelime wê navberê nas dike aynı emrê da zarê İngilîze 79,000 kelime nas dike zarê Orsa zêdetir nas dikin ha çi qas kelime me jî de hebe me jî ew qas dixebite ji ber wê yekê ji dê baba hêviya min rica min ev ye yek zimanekî na pir zimana yek ji bo ziman pêşvehere xwendin birahîm bin kitêb xwendin nivîs em bêjin sedrêç satranç wek têrêz dama wan tişta biraz zar û hîn bin çima em bêjin satrancê de wexta dilîze 5 hamle, 10 hamle, 3 hamle, 4 hamle peşiya xwe zor demejiye. Belê. Mejî hatta lê zor ne naxebite. Hocam Ev nokta pir mühim. Ev mesela çocuk psikiyatri ihmal heye. Sarıkı tu pir ne pey pir meşgul ne be zeka wan jî kim, akli wan jî kim meşgul. Yani vakt dibin hal hareket davranışı wan xwendina wan mekteba wan wek dibe zarokê gerî zekaliye. Yani çok az me heta wî mamoste jî got çêbûnê xwetan nûh bebek bijî qundaxê jî debe zarokê xwe bipeyvin divê. belê. Elmandina ziman jî en baş heta 7 salî me jî. Belê. Yani elmandina ziman 7 salî en baş heta 7 salî yani. Wî bir de tersine jî geçerli insan me çawa fêm dike zeka wî başı akli wî başı peyvê insan kêm bipeyve zeka wî jî gorî veya Mesela hinek zarok derengî dipeyvin. Derengî mesela gor hevalê. ne giş ama gelek hebîwan Ev ne problem? gel hinek ji wan zeka gerlî peyrane. Toplumiyet zeka gerlî pir e. Sedî sîçel yani tevlî sınır donuk zeka. Pırzafe ya. Tabii. Ne pir baş dibe?
belki zededir. Yani bir veya bilimsel çık yani nem şu davin. Hocam ez yetişek verda. Tam verda ez bawarım. Divê merivca evca hayata xwe jî binêre. Niha mesela em dina pergaleka sistemeka wisa dane ku ez bawerim wî jî navê pergalê dane. Şeveka em radibin, em têne karê xwe, dibe êvar, em têne malê. Roja dîtir kê dîsa heman. Di nava rojê da, nava 12 û yekî da nabereka me heye. Em wê derê nahand xwe ji bîn vedidin. Her rosa meha bi sala wisa. Evê vê sistemê vê pergalê. Hakikaten jî tesîl Meji merva jitke yani meji bu paşta dixine. Yani çavat bine ve mesele. Mesela ve monoton dven ya. Rutin monoton. Yani em tevna verdan em tevna ve meseledan. Mesela cotkarcı hemen kes. Disa evji havine dixabite zıvıstan razı. Ya zıvıstan mali rudine. Hakikaten meji paşta dixine ve sistemi ya ve ritim bune. Sen mecim paş keyfavji şey verdi ek hani dil çedike u gori insan hani dve roje 8 saat emem roje 12 saat şolandır hem dve kay marifetik baş halbuki ne orayı yani çalışma verimli ve çalışma bu psikoloji gerek düzenli ne hoş yemeği mesela ne hoş yemeği dojiyat muayene سيزبط حفتات حتى ايفاري حيش نها سر تخصية شوفر ve tişkine maş. Psikoloji xaradı be, depresyon şeydi be. Mesela depresyon jî dijminê me jî bağlantıya xaradı ki. İnsanı tek depresyon pîrbûyê xurufandin zêde dibîn, Alzheimer zêde dibe. Yani kapitalizm dibêjî hocam ji ew kêra zêdetir dike yani. Nasıl? Riska xurufandinê depresyon vana kişi me jî kalita me jî dixe. Hocam mesela di jiyanê da em bêjin de ama yani hani sınıra zeka geriliğe ya yani veya mesela normal zekayı ama işte 45 sali bu zeka geriliği ve em zeka geriliği ya tıbbi kavram yani nefser hakareti daketi sınır ya da hafif zeka tişki var etüne. Ancak mesela hani insanı kafe darbe de kaza maza der bastı ki ve çare zeka van kemtir dibem travmatik beyin sendromu dibem vi havit yoksa zeka insan normal bir pişti işte 3 sali 4 sali ve rutin hayata monoton kem nabe. Ama nahoşiye akıl zeyde derti. Hocam mesela dinava hayatı da em bejin şeran binerin ya em bejin khazala binerin yani اوكك هي دناف حياتي دا تيكوشينك هي مجادلك هي دفي مثلا الشير بر بقوي به دفي بر باز ده قنا خزالي بقري خزال جي دفي بر بباز به او دفي بر جير به داكو جي شير برافه افينا مثلا دناف حياتي داكو عم تبينين حيوان هري باش لحياتي دبينين يجي حيوان هري بقوت لحياتي دبينين نسل كوانو ام بجن جوي نسل زياتر باشتر شد بجبر كوي جني تجي جنك يدني ديما مخافت شيء بساتنا هي شيء بسا يعني ابيت حياته مو كابيتاليزم زوين مسرفين مثلا يعني خرابتر هي يعني كابيتاليزم وحياته جيانا وك بجن يا خوزايدا يا ام بجن سروش ده نوكا هفتويه yani insan böyle de sürüşte de ne vakayet bu? Beri pırcıya mani zaman ez disa benim zaman na kavmi Mezopotamik embejin henek tiştada damak du fikrin ji dünya kavmedine daha zededir kurdu fikrin. Kur dur. Mezopotamya. Beli. Yani em. Evet. Ev çımaye gavadi tegoya embejin şer duhaze erişi gazale bike gazar drave د مزوپوتامیا د پر شرچه بونه بلای مازم پر چه بونه ایکو جوان خلاص بونه ایکو ام بیجن جیرتره وان ایکو هم به مجیه خو هم بدن خو پیش و بونه او انسان خلاص بونه اوانا زاری وان یعنی او د جهان دا نوا تشتی کو دجی توا دا او سیستم وکاوت خبته بله yani naberame وان حیوان دوی واری دا پروبلمی که تونه جبو himbune etxazım minake ki bedim şer cihane yekem ya ji duyem da ev Alman askeri xud xazın morsi
alfa ve morse bu an bidin hin kirin roj 10 saat ders didin evan ev asker hin nabin yani pır zordun hin nabin juan re grante ev ferbuna morse juan yek dibe eku ber persyare ve sisteme juan yek dibe em 10 saat xu daxın tinin 4 saat peşi diben ya 10 saat de bana hin nabin çav 4 saate da himvin. بله دما کو تینه 4 ساعته 4 ساعته de tebhin dibe. Yani evet emtinin serçi tişteki pırna rastiya vi çıkas kabul dike ve nabere da em şerti vi avakin ev sistemame caneme viratke. Mesela zaru dey bav dibe pır bixabite çuma bixabite zaru biraz zaru ki axuzi bizan be civaki axuzi bizan be emrejin hissiyati vi hene biraz xo haydar be onu müsaade bikin ev zaru peş vedare. Rabele unuttum ben kerem ke kompütürate müşter kariye avajı nizanım çıkete telefonete şukrali binere ev meji demak televizyon nert demak kompütür nert meji sekine tişteki hazır te meji bitişte hazır tücari embejin nakevetan karşı zorayı nakapte ve digre bereki demine ناو gerek le zor be ناو eğitimet nasime havlingem jit mesela ناو eğitimet düşoğlu sınav artık hani sınavın ülka gışa çeydi yani ülka gışa mı yani gelik ülkat çeydi bi başarıya zaroka mukayese dikin nav ülka mesela Türkiye per geriye türlü eğitima Türkiye'de nere vak mamustago hem mektebi ana devleti özel zarok ne 5 roja hafte 7 roja der mekteba yani veya dilemi değişi hafta ama az Avrupa jî pir geriyam az çok Rusya jî az çok Arjantin jî wan dana hakikaten tu zaroka dinlerin net nav çar duvara dey mesela der zar resmetel le parke çedik bak kelaka bahre çedik mesela Petersburg'e her perşembe müze normalde müze en mezun siyal dünyayı vuru ücretli her perşembe mecbun öğrenci vur bugere serbestlik. Tu öğrenci ya hamal der ve divine. Mesela havalı bu Kürdoloji dixuyne geldik derba hati Van da nahanti Mezopotamya navmet jiyan devam kiri yüksek lisans kılsa Kürdoloji var eder femdeki Kürtçi, Kurmançı, Kürdolojiçi. Em zaroki xodxin nav 4 duvara beri hafte 5 ro bu hafte 7 ro u 4 duvara em divên çirna başi him betir bişol veya vakta go alîkî dixin me jî divên çıkış noktası digare çıkış noktası jî bu teknoloji. Hocam ev jî tişkî pir xerab yani Hocam mesela teknolojiye yaras mesela belki tana seri xod ve merve ve ke saat met kare seri xod. Yani bahçe zaroka bu ev. Aynı bu say. Mesela nade bavek ji karte wastandiye ezaruk jil benda او ke alaqaye falan bevane le جبركو او برحته حتى توسا كو إنهم دبيني كو ناخو تلفون دستيوي هاي وجدنا خوارنا دوينا بريدات البته تكنولوژي باشي نباشي البته نه لسربه مثلا ارجنتين ويا وقت بيجن ولاتن بياني حقيقه از وقت بيجن سيستم و پرگالا پرورديا ايتم اندن دركي جبركو مساله کا بسري خو مساله کا مهمه لي civak ya jem bejin walatin cuda tesiri wan ser mejiji hene yani farkiyeta wan tkhay hole em bejin mesela tabasa Mezopotamya kir walatin Mezopotamya bigre yin em bejin ye Balkana bigre ye Rusa bigre ya jem bejin cin walatin sarma bigre ev kuteko he merv çote dünyaya merv bir sıfıraqi yani tesiri ka civake ya jem bejin walatan ji her ser heye naha tamako em benzaru hat dünyaya em bejin jiyanavi derve ku şartevi jibere ve em bejin imkanı pır girin katına amade kirin zaru wan hazır ratke beli
جبو فێربوو ناوان مێژی پڕ ئەو ناکێ سەروی دا مێژیە خۆ دەخەبتینە ئەو یەک ئەم تشتێکی دیزی تم بیر وەتکن زاری خۆ بەرپرسیاری دوور دخن یعنی ئەم نایرن زاری me bêjin di jiyana xwe de berpirsiyariya xwe jê haydar be. Em jê re bêjin fehm nake û filane bêvana piçûk ne em tiştê wisa jî lê dikin yani. Ew berpirsiyarî gerek jiyana wî de hebe wezîfa dê û bav malbatê ji bo sibê berpirsiyariya zarîye zik têrkirin nine. Dibên em zikê wî têrkin bes e dibê em bêjê kincê wî nûkin bes e kompütürekî bidin pêşiya wî bes e naxir. Ew zarî berpirsiyariya xwe bizanibe zêdetir baştir. Yani ji bo sibê jiyana wî ku bikaribe li piya bisekine berpirsiyarî. Yek me jî gerek lê zor vê yani tiştê ku dert keve bir ew ji xwe re çareserî bibîne. Mesela em bêjin mamostayê wan ji bo xebatê tiştekî dezariye tê mal dê û bav jê re hazir dikin. Yani esas sistem manawî ew mamosta ku wê berpirsiyarî dezar û dibe ku bixebte bire şaş çêke ne şerte rast çêke deh car ew ê şaş çêke piştî ew ê rastiya wî em bêjin bi mejiyê wê ew ê lê ava be belkî tiştê ku wê naberê ew kişf bike heta wê naberê dunyaya de însanekî dine jî haydar nene yani di kişfê em bêjin jiyana însana de tiştê wan pir hene zarokî tiştekî dîtiye ew tiştekî balkêş biye jiyanê de hejê min niha mesela li mekteban hinek test filan bêvan he mesela dibêjin IQ'ya ne wisa IQ'ya vîna zêde ye ya tekê me em wisa kategorî jî dikin wek bêjin mirov jî kategorî dibin hakikaten têkiliya IQ û zekayê mêjî û aqil hakikaten heye yani yecî teşhiseka rast e merv çawal vê çi dibe mejî navê yani nav vî hestiyat aqil jî heye mejî zeka IQ zekayı IQ seviyesi zeka kapasitesi akıl jî tişkî farklı yani akıl jî zekaya şekillenmişti bu gori zekayı akıl dibe insan akıl dibe yap kuran akıl dibe ama işte IQ direkt karşılığı ve seviye zekayı. Akılcı karşı mesela ki teçhibike. Bu yere böyle peşiyat. Tabii yani herkes şekli gibi heyi. Dünya hani mesela zeka testi her yaşı çeydi be. Karşılığı IQ zekayı yani. Emkarım yine ki misalen 1000 kağıt perek yeke heye eva emvün zekayevi hinek insan jûyê 1000 kağıdê xwe rojê panotekî serf dike ji wê zeka xwe aqilê wî 1000 yeke hinek 100 kağıdê wî serf dike hinek em bên 1000 kağıdê wî serf dike ew serfkirina wî aqilê wî ye yani ji zeka xwe istifade dike istifade kirin aqilê wî ye ez dixwazim vê havayî nizanim ciyê xwe digire nagire o tiştekî dîzî test wek o test ev tiştekî ne realîst e yani tu pêşî çi bidî ber wê însanî ew test gora wî hatiye hazir kirin ew gora wî ne pir objektif e ji ber wê yekê o dixwazim pir noktekî din bînim ziman zarî ku perwerdeyê da bi test em bêjin perwerda xwe dewam dikin mejiyê wan xebatê te dadkeve misalen mejî dema ku li tiştekî dinêre em bên bi hezara alternatîv têbîra wî labelê ku dest bi testê kirşon da 5 alternatîv têbîra wî li zanîngehê de wisa bû hocam şiqê gerekçek divê ew çi bike ew di zanîngehê de ber ku berî xwe têkom hat ÖSS hebû û ÖYS hebû ez genç xuyat kim em jî emrêm heye elhamdülillah emrê xwe te belî kir en az 38 hocam ca divê ew kê de me ev lê dinêre ku wê hêngê wisa bûbû ku mixewn didît
یک جمد پرسی یعنی دگو یا ناوی باویت چه دگو کاس شقاب وینم یعنی دوی لکه مف شقاب طبعا اوه مسئله وقت بیشن پرورده تست و پرگال هر سال جد دگو هرن ترکیه هجا وقت بیشن باقوه که باش لید نرن لأوروپا یدن بکاوی ترکیه چا وره کرنه اما افجی مسئله اکادنه یا راست از خوازم بارم سروی مسئله خوشم یعنی مسئله که حقیقتا بالکش اوه مسئله خوازم وکم جی که چکی صحیح تنه یعنی وقت بیشن شهیر افسانسیه خیالن چیروکن وانا که بیشن که یکی انسان یکی که میجی خوش صدی شستش صدی هفته بده خبتاندنه شدورتی باد کار نسنه تشتاد کار خوار بکه یا جد کار مداهیل بکه حقیقتا مرف لزانست بنره لبیلیمه بنره تشتی که وصا پیکان ممکنه یعنی اف تئورین بفیرنگی یا جد ام بیشن گوتنه بفیرنگی هزا عاقل تنه نشان دادن چه مرف بله بکه به یکی؟ Yani rastı tişkiwere این هم şahit nebûme. Metafizik diyen ya yani zaten sedi se değil mi? Akıl zeka mecid şuğulun. Sedi se, sedi penci şes. Beri jmer digon beri em buna doktor digon sedi bivde edin bive. Mesela Einstein de mejiye Einstein ne vaka emrove normale yani zeter xabt. Evji sadi 20 çki usay yani. Yani işte tişkiwere diyen ama bir havi yani bu akıl veya rak o tuşta hasan xwar bike yani gori bilimi ez nakafzayım. Nizam hoca diveç ama gori bilimi gori almandına me nakafzayım. مجی تشتا دما کد فکره ام بیشن هنک ایسان قلا کوانتومیت که نظام تشتا دیکه مارل مورگن ل استرالیا در نوا ابورژینا دا جیانه کیوی در واسطه و در میناکه کی دبه دبه زلام یکی ابورژین جشاس 16 kilometre دوری و mesaj جوال رشاند yani em bejin çüye neçire dibe el filan nokta min tişteki va neçire da dest xistiye el filan noktaya me bigijin min 16 kilometre. Bak telepati. Telepati. Yani mejiye de mesela henek tişte em de fikir. Yani çıksa rasta yani. Çedme. Ana he eku nayzanin gelekin jberve ki em kelime pır ava ciddi be ben dibe ku ne rast be mesela henek tişt hissiyat emede jiyan emede dema ku em yeki cana de fikrin em ezetkin bu sala emevi ne ditel abele vay em rast evatin ya ji tişteki em de fikrin teydi evl mekavmi yani gelo evana çine he divana da tişteku nayn em bejin tasvir kirin gelekene bele jberve ki em tomata lahu o jiyana xu rastiya xu bikin ana da he zuye li mesela hece ama tişki var mesela trans em divin mesela Caferiyat van dikev transı pişişa dixide ve xwe muzeletxe çik dibe mesela Hintli hene nav agir dimeşi nav pizota Yunanistan'e jî heye Yunanistan'e hene Çin'e hene Türkiye hene üst seviye hipnozu mesela dıxı hipnozu dranevi be ağrı kesici dikişine işte var konsantrasyon transı be zeka yani normal zeka jî tu koşullandırmış bike tu viteh transı tu viteh hipnozu gerçi karı normalde bir insan ki tişkini karı bike karı bike hani ser mesela Fetha İstanbul'da ben ya çen kilo bomba raştı barut raştı biriye falan Çanakkale bu mesela evet mesela Çanakkale'de orada konsantre ve bavriya bitiş ki mesela imana bitiş gibi yani inanca bitiş gibi veya karı bike yani ser kuvveti akwa zedetir karı iş gibi ki veya ne bağlı zekayı ne bağlı akıllı bağlı konsantrasyonu aynı düş psikoloji yani khunji jenayı ben bu zillet jena yetişeki usta Hindistan'cı örnek evan heyet Ali İran'cı hani dini rojevan heyet vandı çi veya konsantrasyon trans yani hipnozeci ama tabi mesela hipnoz kapasite hipnozeci alaka yok zekayı yani insanın zeki
rahat hipnoz Hipnoz- dibin. Dibin. Çalışmaya var yani yani. Ne bu da bilaksı tersi yani. Ne çalışmaya var yani. Hipnoz da mesela bilinç değirtini. Tamam yani mesela Naygırt. ne girtini? Farklı. Bilinci alana bilinci ki farklı. Vak havve. Tişki farklı yani. Alanık farklı değil. Naygırt. Bilinç gırtına bilincin birini. Birinci gori inanca ve dünya gidine evci naygırtın. Derik dibe yani bilinç naygırtın. Hocam tego bilinç ne girtin mesajı katı bu kaz ve mesajı bivinim. Yani insaniyet mesela ve komajit tışna fehm dikin his Jder ve dikin haydare. çaviyan cana hissirten Kur insan haberdaya dibe der ve çid bu eji haydar bu. bilinç Bel. seviye ve farklı bunaven mes seviye ve heye farklı bunaven heye ama bilinç naygırt. Mustafa Özer mesaj şandiye şmara ji İzmir'i gotiye kuremin 15 dakika kalbi sekini. Megoya bilinç ne girtini yani 15 dakika literatürü da az borum Hendek keme yani fazla dakika Hakeme. keme yani ne tişki normal yani ama Yani tişki sayız- ben tişki tüne yani dıbı fazla da hunner meji veya tişki mesela kırmazını yani. Dibece sadi de hücri de zirar çebi. Ta hipoksi dimini be oksijen Bê oksijen maya. kalıcı hasarı dimini yani. Mesela umazın bunu az borum Ya. tesire kazeyetir revile. Mesela cerebral palsy. Cerebral pasajı var yani. Mesela demek uzarute dünyaya henek uzarya da embejin demek ki bir nefes dimine. Divana da ev problem çeydi be. Ev problem Nöron kaybı için Evet. yani. problem çeydi be. Henek saatine mesela gotuna ev Türkiye'de ben keçi boynuzu pekmezi. Ev ekusar te çekirin. Yani ne asrandı sarte çekirin. Go Bremen ve havayı bu. Go me ve havayı meviya evkir ve karani. Yani feyda henek tişte heye. Hizmet rast. Bele. Yani bira malbat ne bejin. Ev tişlime kavmi o şukura çare bira levi gerin. Bele. Hoşka Çare vi hene. خوشگاه کام مساج شاندیه اوجی لما تماشید که نهاد بجه تا مساج منو خود مساج تا نوا پروگرام دا مخوانده وقت بجن هنه که فمینیست شی مساج مرا دشینن دوان فمینیست دا مثلا اف یا جان بجن نتو پرستی ملیتچی هنه تشت دکوین پیشیا Her tişte. her tişti Evet. ve henge mesela aklı merva dereki de sekine yan embejin emtkevin astaka dine ejberko ne rojeke ya jin ne vaktake Ez bira ki xura tişteki ben pirek tef taca seremene. Jin. Tef taca seremene. O binavi vazi emni kar akıl embejin fikreki cüda bir zaman. Yani jiyana xo ev çi biryar bidin gore jiyana van ev raste. Em vi havayı kabul bikin. Jiber vi ki ku jineki xod ve varida embejin rastiya xo ditiye bir rastiya xo da bemeş. nana ve ne beşin Evet. yani çava çedi beko tişki usa dikeve peşi her tişti yani neto perestiye de mesela milliyetçilik de mer dünyacı mer duvarendin da şey mesela mer zaruk ki pırhazdike yani gelek tişte merval وقتی دور عقل mer hareket و tevgeri خود که şey ki usa mümkün mer vije خلاص İşte tiştedine ra dünya demek tişte ku dünya dikijinme emwan derya bigrin ve derya bekri belin ev deri da çahat emwi kabul. mele mele Yani asası ve eve. mele Mesela le dünya henek kavm henek mesela juan yek Japon, Orus, embijin velati İskandinavi xwendin awan xwendin awan gelek zede. Mesela Japon sal zlameki naber. Çil kitap dixwîne. Orus si kitap dixwîne. İskandinavi si çil kitap dixwînin. از fotoğrafeki zibinem ser ekranı Beli. وقت بيجي عبد الله hocam دوی fotoğrafı da وقت بيجي vakaya ka balkeşe nasıl Geç vakası. geç vakaya geçe evvel وقت بيجي ولاتی بیانی دقومه اوینا او دسری ویدات شد میجی
Şey. Veya işçi reya treni burada dinamit takını. Dinamit zud takı. C olayı takı veya C olayı. Normalde zlam ki fakir gariban yani gariban derken yumuşak huylu diyen ya. Bəli. Yani ne var saldırgan ne var denge xap haylnakı. O xota dinamit zud takı hesinek çavevi çepe dikeve u prefrontala wî jî derdikeve difire yani were Yani perçet kevki. perçanak işte nav mecid dere ama xota nav mecid derbas dibe prefrontal korteksa wî harabiyet çê dike mecî perçanak zaten 10 saniyedir adibe dipeyive yani yaşamsal belirti dibe ya xeran abi Bəli. و خو عربی سرد به در تداوی خو دبه جاوی zaten دوینن کور دبه مجیوی پرچن abi yani namre ama tabiata değişti be geldik soru servi abi dedi ve şiddet çava çedi yani haber çedi tabi şiddet ji emper genetike ama xarabuna mejiji insan meyli şiddetike emper jidvi نخوشات مدوینه خودتا پشتی پرفرونتال کورتکسا وی خرابیت چه دبه bağlantıyı وی çep و راست جی خرابه به yani çünkü megoya bağlantı meji dendritik her nöronuk dendritik dışını her dere vi debe böyle küfürbaz per habera de per şiddeti yani zu sinir debe o dora xo dıxı velhasıl şugulandığına İslam ki çalışkan, mırov ki çalışkan buna devam edik ama dibe meylavi şiddet eziyede dibe. Haber adı dendi ve antisosyallik bir şey dibe. Bir de asosyal, antisosyal her du pev karıştırmıştık. Antisosyal insanı böyle şiddetli hazdaki, keyfi hazdaki, uyuşturucu distinül insan adıkı, diziyedik. Bana antisosyal. Xo zarar dedi mesela cilet millete. Bir de asosyal insanı suskun fazla ne yapayım ve daketi yani fazla karışına var. Veya işte bu antisosyal. Veya normalde antisosyallik özellikle genetik yöne izledi ama hatta mecii vak veya xara bive yani özellikle prefrontal cina mühim vana hasar bivini antisosyallik şeydi be. Böyle. Hatta kafa tasiye viyal anal müzeki ve dışarı yani böyle psikoloji psikiyatri kıymetli. Hicay min em hatin dakika kamema mafsa gotne daviyen bejin berko em bigrem nek razı ne jar. Xo başış bu meji yani. Mamusta goşidet rasta genetika ve hele veli şart jiyane zedetir peşin. Mesela Indiyane Amerika beri dizi nuzane, direv nuzane, xrabi nuzane, zirare nuzane, hayvan ki zede nakuje, hizmeta malbate xudaya, zari xudaya, ki Avrupi çun ve derişun da yine vantışta bun. İskandinavi 100 sal beri le dünyaya ek su cevan her izede kavme ki bu, anazari van direv nuzane. İşte ki bu karvinin nuzane. Yani envan tiştazi bir akın baştıra. Metiştiş bir kır artık programda envan bernamede ser aşkı mecitçi be. Beli. Aşk bağımlılık yoksa obsesyon vesvese yoksa tişki per normal tişki çavayı ve vaktnama azvar ve müjara meji mesela haber bedin evjara mesela ziyade ser aşkı em yapsakının malava be اون هاتم بو میوانه ما دوچند دکتر هیلمی سی ایران میوانه بو سرسریم سرچار راحتی جای مالات آوابه دوچند دکتر عبدالله عبدی ایران میوانه بو پسیاتریست مالات آوابه جایم سرسریم سرچاریم راحتی مالاوجی آوابه کو تماشاوان هجام بو میوانه ما حتی و ساعت ام به هفدور ابون ان شاء الله برنامه کا کو قیمت کو خواخو هر وها و وقت بجنج بو برنامه تماشا بو خواخو و پاشدا هیوید کم بقدر و قیمت بو مالا و آوابه هفته وره روزه چهارشنبه دیسا ساعت 11 نیوان عمل گل هفدو بن افجار به مجارکا جدا به میوان جدا حتی و اینگه وینی خیر خوشی دا شباش